Mitin minetawal qondera min. Her tişt ji destê we têt şevekê kamil tu kîvî deme berek. Bes behsî min bikin û cihê min bikin û ka li kîv me û kî venînim û çi dikim û çi nakim û û ez destê dikê de me ne mekî amîdî çi tiştek ku ez desta dam feqîrî ne pila û post hene ne tiştek nîne ha diçû çalakvaneke ew jî wekî hebe hemiye çalakvaneke û rojnamevane û nizanim sosyal medyayê taxvît û mekî amîdî bila xwe parêzît neşid me parêzît eve êk û berevan ez çimkî eve karêt parastinê ne fe'len tu bo min diyar dikey tu yê bo komenta bigire roj heke tu li vêrê komenta xirab derexekî hema evan du deqê te ez tavim evan komenta derexekî hewce nake dîsa komentê tu dubare û bîstbare û ez bibînim û komenta bide nerexekî temam dest xweş berevan ez vêre te bê minet kem te û kîvî dostî mineta wel qondera min şev û roj layfa vekem bêjan revîn kîre û her kesekê divê dîvçûna min biket herin bi xwe pêzanîne ji berevanî û kîviyar kirin û mineta wel qondera min ewa ji destê te têt ew tira ji destê Mesûd Barzanî û binemala Mesûd Barzanî û Seyid Mesûd Barzanî têt heke ew wê tirê nekin. Ew tiştê ji destê te têt destê te ji we re kîre mala Barzan quzê jinê xwe bide. Ew kesê hind hez ket dîv çûnan ket ku helkêrê me bila kîrê Mesrûr Barzanî quzê jina xwe bide hinde para bi xwe jî helgirît. Ew kesê hinde ser layfa û û li komênt û filana bêvana hez ket dîv çûnan ket herin kîrê Mesrûr Barzanî an arînê kureyî bikene di quzê jinê xwe re dê pitir pê zanîne dene we. Û ez we binemala Barzan ve minetawal qondera min ev hinde hem ser min taxivin min dikene babet bi xwe dîsan jî hevalan ji aha ev şev e û wê ve ez pelingivim ez pêlava xwe bikem ez pêlava xwe bi xwe pelingivim tiştek min bêt hevalan vî dengî bi xwe rîkord kem berevan Emer kîvî dûzkî eger û sebebêt her nexweşiyeka bi serê min bên cihekî kêrê bî çi bît ez bi emrê Xwedê bimirim berevan Emer û kîvî dûzkî sebeb in kes li hindî wan Belkum bil'eks ev hevalê dî xira harîkar û palpiştêt min in û û parastina min belkum min diparêzin her cihekê eslî nexweştirîn zirof da evana xwe daye ber min ev hevalê berevan tawanbar ket ew kîvî carekê ez gel hevalekî rîşmexwarê li Stenbolê evê baş dizanim gel hevalekî rîşmexwarê gotî Rêvîng kîvî dûskî dê çi ket? Sibayê tu ketiye nexweşiyekê ketiye sijnekê ketiye mişkîlekê tîrorekê got ez gote bi xwedê sîn dixwim kîvî dûskî û geh heta berevan jî min gotê ê got dê bûte çi ket? Got bi xwedê gelek dê postekî nexwar ka dê layfekî jî veken an naveken? Gotî bes hinde hevalê diyê teyn keve tengaviya dê zan û fe'len jî ez ketime tengaviya ez ketime tengaviya Barzan berwarî bû gote min Keve mişkîlekê. Got keve mişkîlekê dê zalama bînî çalakvan û hevalêt xwe dê rexêt xwe bînî ka kî kiryar gel te ye û kî jî kêvî diviya ez seyatî bo bikem bi me edmînîtî û bi me wekî perçanek rexêt kîvî birawestim û bes tenê dîfaê ji kîvî bikem. Ne kîvî tu sey tu pareş neweyî nê wergirî ez bêm bi me seyê te kuro ew ji te û feqwê babê te ya zêde ez bêm seyatiyê bo te bikem. Seyatiya heke ez bikem ez gelek ji bo xelkî dibêjim Vêca ez, ez seyatî bikem dê bi xwe kem. Ez nayêm bima seyê kîvî, şanswar para bo kîvî firê ket. Û û ez bibime perçanek ber kîvî, xelek xwe taloqetî kîvî neket û û kîvî mirtah aha saprîn te xwarê û gotinê bi dilê xwe bêjît û rêvîng bîte satirek mabeyna wî û xelkî, xelk bêrêzî bi kîvî neket. Kîvî ji te û babê te ya zêde ye. Ez seyê te kiteb qondera xwe jî hisêb nakim. Dîsan jî ez ketime tengaviyê, fe'len axivina Barzan Berwarî kete serê min de û fe'len jî tengaviyê de min hevalêt xwe dîtin. Min hevalêt xwe dîtin. Min dît ka bo min çi bizav hatine kirin ez ji tengaviyê de xilas bûm. Ez ketime tengaviyê, erê ez berze bûm, bîrahetê du heyv û tiştek ku ez berze bûm. Berevanî û kîvî çi kir? Berevanî û kîvî bes Mît û îstixbarata partî agedar kirin ka rêvîn kî ve ye, çi lê hatiye, yê filan e, dê ella bes bizav kirin ser layfa rîklam dikirin. Berevanî û kîvî bes rîklamê min dikirin. Bes berevan baş bizane tu heta sibayê rîklama min key berevan. Hê ev denge bû mala min jî gelek ji we rîkord ken, bi xwe raken, rojekê eger min gote ez aha vî gavê rabim bimvim, ez bimirim bi emrê Xwedê bimirim ser cihê xwe, Berevan. Û kîvî doskî sebeb in. Kes hindî wan hez nake bizanin ku her kîve me, kîve çûm, min çi xwar, dê çi ke, hindî hind dîv çûna min dikin. Ez bikevim, pelingivim, serê min erdî bikevî bimirim, berevan û kîvî doskî sebeb in. Hevalan vî dengî rîkord kin eve rêvînge ne piştî min e, ne belkî min salî diyê sax im hevalan. Ema wek tirs, wek şik, mineta berevanî, û ya Kîvîdûskî û ew sayê hewte hewtê dikin hez dikin cihê min bizanin û li gel Mesrûr Barzanî û bavê Mesrûr Barzanî mineta wan qondera min dîv çûna bikin ez bi we dê layfa bi deng û reng û li her cihekî dê vekim ku her kî ve me baş e û mineta we jî li pêlava me û tiraşwetê teke her nekin tasîrê di xwe dê bo her çim ciha her cihekî we divê dê girm û dê firekim navê ciha jî dene parastina xwe baş e berevan da mirtah bî. Eve kuleke dilê te de, eve çendîn şev e te divê tu bigeyînî. Ho, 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 tu, tu yê hewte hewtê dikeyî û tu sotî biza bi sed sadê axivne gey da para wergirî. Paraş Mesrûrî wergirî. Hinde çeqel û filan û bêvan berevan ez, te û asayîş û parastina Mesrûr Barzanî û Mesûd Barzanî pêlava xwe hisêb dikim. Û ew Eger ez hevalê Mekî Mekî min parêz Mekî kî min parêzî? Mekî hîmaye heye, polîs hene, nizanim çi heye, quwet hene, polîs ber dergehêt min in. Mekî Mekî çi heye? Mekî çi heye? Mekî jî wekî te heye ya ratibekî belkî min werdigirî zêdetir nîne. Yê tê de bi xwe dan kem rexê dewletekê ve tiştekî bidenê ev heye zêdetir nîne. Min rêz bo Mekî heye hek belkû Mekî û gelek bêjin te navê Mekî ne ne min navî min Bêjim ku feqîrek e, çi nîne, ne hêz heye, ne çek heye, ne filan heye, ne hizb heye, dê min bi çi parêzî Mekî Amîdî? Ka bila carekê Mekî Amîdî xwe parêzî çi wî neyêtin, bila min neparêzî. Baş e berevan, evî dengiyê rîkord kin hevalan. Evro bît, salê dî bît, ez emrê Xwedê jî bimirim, berevan û kîvîdûskî sebeb in. Harîkarêt Mesrûr Barzanî û parastina Mekî Mesrûr Barzanî sebeb in. Baş e berevan heke tu direwa nekey tu hind mirovekî dibise her rê vî mirovê min e berevan ez heye sebrê ser hinde tiştî te dikêşim bes berevan ji evrê wê ve başî xwe dibêjî rêvîng baştirîn kural serî erdî ji devê te derkevît ez dihêm deyk û xîşk û şerefê me ser şaşa hema tu layfekî dî vekey ê dê min çi şor nîn hê adra wî paltem dişme ser cihê xwe dê nivim jî layfê xwe nagirim heta dixew çim dilê min xew jî digirît hede xebera bijim berevan. Dê te da pîv me kîvî û kîvî da pîv me te û we her ka da pîv me Mesrûr Barzanî. Vêja bi keyfa we ye. Bi keyfa we ye. Ji Xwedê ne şerefê bo ez têlim ne namîsê têlim ne exlaqê têlim. Çimkî berevan eve eve çend roj ez bixin. Ela bê bereva rêvîn pismamê min e yê destê ton da. Me kî çi tişt e destê me kî da bin. Me kî kî ye? Berevan bes van gewadiya bike. Ex xîr axiftina axiftin bî ji devê te derkevî berevan. Şeref û namîs dê şwêrî ve pêla ve gel te axivin. Bes e vê qehbeyê. Heke tu sayê Mesrûrî nebî tu tu narewî. Rew rewê nakey. Kuro ez mineta te û Kîvîdûskî û Mesrûr Barzanî bi qondera xwe hesib dikim. Mineta we li serî Vêca vêca berevan devê xwe zincîr ke heke bi şeref û namîs bi şeref û namîs dê tifke xwe ve proje hezar ca tu dê tifke kîvû kîvû tifke te te herdu tifke ne Mesrûr Mesrûrî tifke te we herdu ka. Baş e. Exîr gotin û layf û şevê te bin tu hind heke tu tu hind hez key dê kerem ke. Tu heye reklama min dikey Te divêtin tu kerem ke. Mineta te û Mesrûr Barzanî li qondera min. Mineta te û Mesûd Barzanî li pêlava min. Hin kita gorê bine weş destê te tê teke hin nekin. Baş e, hin kita gora min bin. Kita gora me wiha li wê re bînim. Hin ew gore bin, ew tiraş we tê teke hin nekin. Baş e. Axîr car bît. Xwe bi aqil bixe û devê xwe bidane ser min gelek cara min lê min gote te berevan hes nakem baxivim. Ez hes nakem. Belkum gelek va vê gavê komenta vekem belkum gelek bêjne min o rêvîng bû çi te hek da beziye ser êkî dî tu wisa cidî da beziye ser û niza tu çi lê dikî. Ez min divêt berevanê rojekê rexneyê digirtîn rojekê parastin nebû asayîş nebû nebûbû ew diyê li ber pêt Mesrûr Barzanî hêşta welê nehatbû. Min hecê dikir, min rêz lê dikir, ji ber hindê ez ê rêzê lê digirim. Ez çi nabêjime wî û sayê kîvû jî gelek cara sayê kîvû ji bo siyaset lê bêjît. Min vêja gelek ca kîvû bîjt. Ma ew ê xebera bêjim ez xebera bêjim. Kîvû qon derece deh ca te gotî wextê Barzanî ji dayik bin bila jinkê wan çiçkê xwe nekene devê wan de bila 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 çiçkê sayekî bikene devî de baştir e. Ev e. Nisfê axiftina kîvûdûskî ye. Bê exlaq. Bê hurmet kîvî. Muhîm ez dirêj nakim hevalan. Ez nehatime gelek vî layfî û vê ew bikim. Berevan. Berevan eve min ev denge min got ev denge min got rîkord ken yek cara dî berevan. Tu bê hewte hewtê bikey min ya gotî û ev ev devê xwe bêjim kes pêş min venabîj ez bêjim. Her dema ez ser cihê xwe jî bi emrê Xwedê jî bimirim berevan û kîvî doskî sebeb in çeqelet parastina Mesrûr Barzanî sebeb in. Emrê Xwedê jî ez bimirim ha. Serim bêşî temam emrê Xwedê êşek bide min berevan tu sebebî. Hîç hevalekî dî evê tu tawanbar dikey rêvîngê destî dane zarû baştirîn heval in bo min. Baştirîn nexweştirîn kawdan ez ê jê xilas kirîm. Nexweştirîn kawdan harîkarêt min bûn. Pîstirîn kawdan yê gel min bûn. Û eger wan nekirba vê gavê ev rêvînge nebû dot rewşeka dî dabît bo zanîna te da vê gavê rewşeka dî hebît. Vêca hevalan ev dengê hezke me bi xwe rîkord kibît her dema bi emrê Xwedê jî ez bimirim Berevan Emer Spîndarî Kîvî dûskî egerêt her tiştekî ne. Egerin her tiştekî bi serên bêt kîvî û berevan sebeb in. Dema me hêvî dikem we bi xwe hindek tişt we meselen posta û tişta tînne xwarê we bi xwe rîkord kir bin sibahî 10 sal dî 50 sal dî hin hewceyê vê vîdyoyan bin bînim danne ber cenabê berevan Emerî û kîvî dûskî bizanin ew egerê her tiştekî ne. Barzan Berwarî bi xêr hatî bira. Komenta vekin hevalan kîl vêre ha. Ana. Ser serin ser çav xêr hatî barzan. Çi bûye? Xwedê berevan ama carek wedî yedîn bûye eve min berînge gur bê berevan xwe paqil bêxe bes bes layfa veke bes heger tu xizmeta desthilatê neke û tu nebibiye çeqelê Mesrûr Barzanî êdî du van layfa ser van hevalan navekey çimku da Xelk pêrê ve mijî nebî devrike tu dînî. Disê radyoyekê li Duhokê çêbûyîn û ev karesata şivêdî çêbû. Em bên ser van karesata ser van qeziya baxivîn. Ne ez bên hûşdariya bideme berevanî û bêjime xelkî dengê min rîkor kin bo rojekê heke em hewce binin. Berevan van feala pêle dîsan jî ez dibêjim van feala pêle dibare nekey bi şeref û namîs. Gava eve jê girtin babê min û deyika min her du eve eve Bîst çi sîh 40 sala mirî. Sîh sala bobê min e 26 sala bes. Deyika xwe her min nedîtiye. Her duş qebra re bineve pêlavan ma çiken paş ez rêzê li deyika xwe nagirim berevan. Ne ez dizanim mirovatî çi ye ne kurdayetî çi ye ne gun tiştekî em nizanim berevan. Devê xwe bidane serek şeref tu evê tu bînî ku ez rêzê lê digirim hevalê min tu min bi wan hesab dikey û min nizanim ev navê tu çi dikey. Xwedê xwe ez rêzê li wan jî nagirim. Êkî nagime mayika xwe ev tenê dê dê rîn me xwarê. Ya dil dixwazî berevan dê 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 dawatê digel te kem. Dê dawatê te kem. Her şev kaça te digotî sînîka xenayê dê îndê her yek tibla xwe. Ez jî dê dekeme sînîka xenayê. Vêca sat hatine pêş û hezar hatine pêş dê hin tibla xwe li te dem berevan. Şeref û namîs. Ez hindê xweşim hêşta eqlê min kuhêlêt min jêk negirtî. Gava evê wayîra di serê min de jê gir kontaktê de çêbû bi xwedê berevan xwe kî bê te ji destê min ayîn te der. Ex xêr layf ez vekim. Barzan xêr hatî bira dubara. Xêrindar bî. Xwe eve ew xulamê Mihemed Salih Cum'ey kîviyê bê exlaq ew ê Qadir Qeçaxî bavê xwe ta wî serê bavê xwe şerê Qadir Qeçaxî kirî. Ev ê dinyayê de zê dîtiye. Yanî Qadir Qeçaxî bavê wî quta bû û ewî harî Qadir Qeçaxî Belê. Barzan tu berdewam be bira. Belê ew dijî bavê xwe dirasiya. Xwe ez wekî berevanî xwe bê exlaq nakem bêm xebera bijme mala we ew diyo bijme çi got diyar dibîtin manê heke bikeve çek ser me heba ema dê ser me axivî meselen tawanên me belge ser me heye dê ser me axivî bes dê dabezî te ser xelkekî bêvetir ji me ew diya û va çi bes ev şeve yanî çekî zorê xweş got revî kes ev vê parçê bû hev da mesela ev zora xweş bû got xwe bidenê. Erê wala ma bavê kî ji bavê Arzû çi Barzû bê exlaq te heye yanî tiştîka tê behsê bavê min dike got keyfa bavê berevanî hat min zaf pê çi bi serî hatî me wî dî hey bê exlaq ka kî ji bavê hez dike tu kurê wî bikevte te wî diyekê de erê bavê min bi dilê wî nîne malbata Ne konê awlîyo. Mamê te yê dî rêzî jî dibêjim yanî bavê te Barzo yanî lazim e wekî te bed nehatibûne sosyal medyayê de here sehkê sehkene mêjûa xêzanê xwe ya farisî ya bavê xwe taroyî yanî bavê te ser jinbira te bê ne ji bo bêrêzî hate kuştin ser jinbira te meselen. Taban cemaet eve galtecariye ha. Yanî merhaba mirovekê zorê bêeql e. Tund çav xwe tertîp ke ew dike we guhê xwe gulê bû karwan bijît bavê wî li ser jinbirayî hate kuştin. Xuda şahid e xelk hemî zanît ez birayekê bi tilê be. Yanî jinbira min li kî be? Aydin wekî tometa parastinê û berî çendîn sal e yanî xelk û cîran me hemî şahid e ke ez birayekê bi tinê me. Yê tu çi dibêjît bes ev e astê bêexlaqiya wî derêxîtin. Astê bêexlaqiya wî derêxîtin. Ji bo Çku ev henî hêşta edebiyatê partî serî ferz in. We guhê xwe ka kurd we gulê bû bijît bavê wî sera jinbira wî hate kuştin. Bo elesas bijît bavê min sera jinbira min. Tu seke vê vê eqiliyetê got esil da min bira nîne. Baş dîqetê bidenê. Rêzî jî dibêjim yanî bavê te Barzo yanî lazim e wekî te bet nehatibûne sosyal medyayê de. Here sehkê sehkene Mêjûa xêzanê xwe ya farisî ya bavê xwe Taroyî yanî bavê te ser jinbira te bê lej bû bêrêzî hate kuştin ser jinbira te meselen mamê te bi destê xwe kuşt mamê te yê dî. Bab îd bijît bavê te Ala ses behsî jinbira behsî jinbira min diket êd asl da min ew dînin sekê berevan te gelek xwe bêexlaq kir bes ez wekî te nînim sekê ez ê bes herfekê bo te bêjim ez ê bes herfekê bo te bêjim û ez şim tomareka vîdeoyî jî dame ser berevan belam ez wekî te nînim û ez ê tu di vir de baş guhê xwe bidê ez dê herfekê bo te bêjim Gel gel çi Çi? Behsî te nîne. Te dilo feqîr nizanî maykoyî vegire, maykoyî bigire. Merhaban ez ê bi te herfekê bijim. Eger tu xwe bê me rêz key, ez hinek tiştê ewan şêm da me ser ha. Se. Tu vê herfê ha jî se. Tu dizanî kî ye se, ane? Bes ez wekî te bêexlaq nînim ha. Bes heger bêexlaqiya te û direw û poxtanê te bigihene astekê, hego bijin heldî bi hate derê, ez vî milefî dê vekem ha û ev milefe vîdyo jî dê vekem. Vîdyo jî dê vekem, dê li peyca dayîn me xwarê. Wê gavê agir ber bî te hinavê te û kêşa te ha. Se, tu dizanî se kî ye ma ne? Êkeş endamê Ez zêdetir ev nakim tu têgihiştî. Hindek milefê ti dêne vekirin berevan. Eger tu xwe bêexlaq key, tu xwe bêexlaq key her tu çiku piştrast be ez nayim xebera bijme bavê te an xebera bijme birayê te an xebera bijme dayika te. Ez wekî te nînim. Ez hatime perwerdekirin. Ez kurê perwerde kirim bes bes tu diyarî tu kurê çi perwerdeyî. Û mesela ferdê spî û para bînim wextê cemaet pê çûyîne Ewropa. Ewana jî bînim her nav spîndariya de bên şehdeyê bidin ka çav bû eve du. Eve du eve heqîqetan bere vana û xelkekî di nav spîndariya de yê şehdeyê ve her dikatin. Bes eve bû dahatî dahatî. Eve bû dahatî ya yanî eger tu her rastiya bêje min çi mişkîle diye ne xwedî wekîle. Adiye heta sibay rastiya bêje heta sibay rastiya bêje heta sibay ew diya bike min hiç mişkîle diye nîne. Bes tu bê direwa bikey, bi kak Rêvîngî ve bikey, bi kak Mekî ve bikey, bi kak filanî, bi kak Bêvanî ve bikey, dê wisa te li erdî deyn. Û tu xwe dibînî tu çendê, tu çendê bûye film û sînema, yek kes nayê te dewrê berê te dîfa ji te kir. Yê dîfa ji te kirî, Suheybê Parastina Soran, Suheybê Asayîş û Parastina Soran hate dîfa ji te kir. Kadrêt partiyê tên bo te komênta dinivîsin destxweşa te dikin. Ha tu te dikire hawar û qîre qîr te dikir û parlamenter dên û tu direwa dikey. Mala Şivan ew ji beşerê xwedê dayî natirsin. Hizirê bo Mesûd Barzanî neke, dê hizirê bo kê ke neke bêtin heqîqetê bî ji be sûd rewa dikey. Ew çê te bo xelkî firê kirin galtecarî nexirek xelkê bi te dike te kenî. Were bi ser mîne ku kitabeka mehkemê bîne Sûzan Sîxur e. Kitabeka mehkemê bîne Mekî Sîxur e. Te wê roja digotî Mekî Sîxur e, şeva dî tu yê dibîje ez destê xwe li Quranê dim ev e çi parek dise ka ke te hetka xwe bir hetû tu dahê da direwekê da poxtanekê da çî bixwe Tîmekê nî direwê xwe bi xwe bi rêz ke heko biçekê mecal da taban bîne xelkî xelkî bar kirba. Mesava tu dikey bar bike ji bilî te hetka xwe bir. Kok mekî sehbeta ko gelek xweş wê rijê kir gropî da cemaet. Got ev mirovê henê bernakevît xelek xwe gelek pê va pastîn. Bija nimûne got taban nefsî qeziya kabira ye. Gotî li wextê em genc bûn li Amêdiyê got kabrayek li Amêdiyê hebû got hemî gava tora bû yê xirab bû wek bijinî eqil sivik bû. Got cemaet jî nek cara da li ber berekê li ber dîwarekê got dakin fît fîtkekê bo beden. O got kabra da bi xwe da çite xwarê heko bijinî yê ji xwe bi şik bû. Yê ji xwe bi şik bû got da bi xwe da çite xwarê û da bera li dîwara det û da pêna li dîwara det û da bera li dara det da dikir. Coka mekî got ev e bes bû hindê baş e. Got yanî. Got hema mirov dirêjayî ser vî ewdî neke got bes hema ez bi ecarekê mirov bişê fît got dê vêca tu bîne dê çawa kevî te çepa û dê li ser heblan reqsîtin û heya û namûsê di xwe bedin. Wekî ev galtecariya ev şeva tî behs kirî heya û namûsê di xwe birin. Nema Xwezî Barzan, Xwezî Barzan yek gotina wî rast ba. Badînan efwan kak Rêbîn. Zîndaniyê di Badînan bigire. Çalakvan û rojnamevanê Badînan bigire yek xwe nedata berayê berevanê. Yek kes jî naçe dîfaê jî biket. Feqet tu dê bînî zorbeya wan xelkê çi dîfaê jî diket partî ne. Zorba heraseke komûta destê xwe li profaylet wan e dayê bijîne dest xweş partî ne. Psiyar vêrê ev e. Bo partî nayê te cephê me de dijî berevanî bîtin. Bo partî çi te cephê berevanî de dijî me bîtin. Eva sualek e, ya duê wextê min gotiye te tu xwe hila teriyekî re, ez dê vê her dubareke biçûka ve xaleka reş e bi nav çavê te ve heta tu dimirî. Tu xwe têxiya wî mewqeî ke ennehu parastin ser min û nizanim çi û nizanim çi û filan tiştî. Pisyar vêrê eve ye, ew hejar yê li Duhokê. Wela balge nînin çîroket maran e bes em ê bijîn balge. Ew tiştê te ku hejarî xwe dikirin tu dibijî xeter e li ser min, zehmet nebît bû ji parastin neçû wî hejarî bigrît wa tişta peycit xwe fek da belav kir ku tu ketbayê. Ev e pisyarek e, her kesekî zerreyeke aqilî serî hebît bes hizra xwe di vê hawkêşê de biket, dê zanît berevan vê gavê testa kê de direqisîtin. Dê zanît berevan vê gavê li ber pê kê direqisîtin. Yê bûye parêzerê namîsa Mala Mesûdî. Hîn bînin yê bûye parêzerê kê? Yê bûye parêzerê namîsa Mesûdî. Kî hevalê wî ye vê gavê? Bi exlaqekî wekî kîvî xulamê Mihemed Salih Cum'eyê ew qumsûra kitêba dipişne ew Mihemed Salih Cum'eyê de bûye. Yekê ji qiyadiyê partî bû berîngê. Ew tesîrê wî kî jî heye digel dua ew Mihemed Salih Cum'e digel. Wextê Mihemed Salih Cum'e li Almanya meselen mezre hebû ew dî hebû vica gele cara evet bir garsomî bû meşrûb çêdikir û mize çêdikir û meselen Mihemed Salih heke pêtwî şaban ew çû pêtwana şêlan. Hevî şola vî kî vî vica ev kabira şînka dê dibîte azadîxwaz. Dev partî kî vî çi bê exlaq bû xeber digotina xelkî û hereşa li xelkî dikirin. Feqet feqet wextê li Arbîlê şeqek li bin guhê wî dayî kiriye derê, kiriye derê ye ku cara Temer Koçerî gotî, gotî baş bû li Ewropa min te hem bû got het ka xwe bir got babo wela me jî me paqan got hero li ber dergê kişme bû ka hezar dolara ka nizanim 20 wereqa ka 30 wereqa got ew diya got heya got wekî qereça lê hat bû got ema baş bû mala xwe da ve got ka kê bire erê gotî hindek qesabê ja mala Mesûdî da min te hem bît got nebê te ve got serê me rehet bû Temerê diz tu hesab ke Temerê diz vê diziyatiya xwe ve kîvî Şinîka mirovekî ew dî bînît bo çi? Ew jî ne ku ku kîvî ew dî. Hindî çû xwast xwe zokî lê dikir û hindî çû ew diya dikir. Tu her roj be dergehê mesûla bûyî, tu her roj be dergehê ew diya bûyî. Navî çi bû rêvînk ew pasaporta wî da navî ne kîviye çi bû? Mihemed Selîm e? Mihemed Selîm Feqî Seîd e çi ye? Seîd. Navê xwe jî taban çawa heyata wî saxte ye, navê wî jî saxte ye yanî. Navê wî ne kîvî ye, navê wî Mihemed Navê kîvî Dûskî Mihemed Selîm Feqî Seîd Dûskî ha. Bo zanîna we hevala. Û direveka dî karwan. Direveka dî geleka xweş kir. Direveka dî geleka xweş kir û ê bijît ev mamîd xwedê mamîd me partî ne rastî. Yanî muhaseba hat ba kirin xirab nebû. Hêvîdarim muhaseba bê kirin. Çekî dî zorê xweş gotî gotî Barzanî xaniyê xwe ser navê mamê xwe tapu kirî bi xwedê wekîle bi heyata xwe bi heyata xwe heta ji Kurdistanê hatîm jî xaniyê xwe min tapu nekiribû. Em feqîr bûn yanî hekû bijin ew ê tecewuz welew tecewuz nîne yanî ku hekû bijin filan kes xaniyê wan em tecewuz in em tecewuz in em feqîr bûn yanî hekû îngê me kirîbû feqîrî ew dî me kirîbû belam min heyata xwe xaniyê xwe ser navê xwe hema tapu nekirî ew tapu xireka li wêrê wa çi bijî belam astê vê bêexlaqiya vê zanî bijî geştekî dê her zimanê diyar e hîn mixatiba me wek mekî wana dibînin mesela min mekî ne em xebera dibêjine babê wî ne em xebera dibêjine malbata wî ne em tên meselen kirêt navê wî mesela kak mekî Temenê kokmekî hindiyê bavî wî ye. Meselen haşa dibiştê we navê wî dê navî ediyet eve delaletê li zuhfa wî diketin. Eve delaletê hindî kekî ketiye di rewşeka xwe xorî de hindiyê tête neşit xwe derbas ket. Zanî ewî serê xwe serê xwe li kevirekê da û serê xwe kire teriyekê re digelme. Bo çî? Eve heqê feqîr û jare ji diftê wî tête derê. Gelek xurûr bibû, gelek serserî bibû, gelek batran bibû bîra têt berî nêrweyê bixwetan. Berî nêrweyê bixwetan tembîr kin. Ez vê axivnê jî dibêjim babê te Emerî Deh erda gotî nav spîndarê re. Gotî xwezî ji xêra Xwedê re berî çendîn sala mêrweyê ansa eve têr şeq kiriba. Gotî boçî xal Emer, mam Emer boçî? Ma ne kurê te? Got belê kurê min e. Got bes heya namîsê te me birin gotî tasîrê zarok hatî nane xwarê, da postîn te xwarê evê çûye dev bavê xwe, evê çûye dev xişka xwe, evê çûye dev dayika xwe got xelkî telefona me dikir. Babo îlacekî li vî bikin, çi lê bikin, got ev bikin got wela ez neşiram çima neşiram çima taziya Ne ez şom çima dawata, ne ez şom çim seredana feqîra bikem. Çiyê bû postê postê berevanê bê exlaqê dibê. Mam Emer sehke berevanî yê dibijît ev yê çwe dev bo bixwe ewê dî goda zivirin dê ewê bişin Mam Emer sehkevî nizanim ev ê çwe dev kê yê çwe dev dayika xwe mayî neşên îlacekî dibikin got walla em ketibûne di rewşekê de got me ne diya mirova bînîn ev axivina babî ye ya Emer ye got me ne diya mirova bîn got îvca mala Xwedê ava ew ya nêrî we ya têrşeq kir têrşeq kir got aqil bû got aha vêga vêga te ve heya meke hatî aqil bûy ew şenema bêt xebera bişe zarokê du salî tifala bêt bijît ev ê çwe dev xwe ev ê çwe dev xwişka xwe ev ê çwe dev keça xwe got feqet ew ya nexweş bû got vîdyo kir bera got heger ew şeqê dilê dayîn ew mostek lê dayîn gotî illetê bû bûne ni'met û fe'len jî yanî heke tu sekeyê bikevî çekê hatiye xwarê heke bijin yê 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 îna xwarê yê ew dî boy heke bijin ew şeqa bo aqil kir aqil kir bica her kesek yanî sehkene zimanê me û sehkene zimanê wî kak mekî temenê kak mekî hindiyê babî ye şist heftê sale dêt navê mekî xelet bêjîtin Meselen dê navê bavê min xelet bijîtin. Xwe nav dev min hene tiştekî giring e meselen. Bes delaletê zuhfawî dike, delaletê ji astê bê exlaqîya wî dike. Meselen navê babî Emer e, ez şên bigevê dabaz me ser babî ha. Ez şên bigevê dabaz me ser babî hezar qesa bijime babî. Na em xudan qiyamet exlaqî me, ez wî tiştî nabêjim. Renge ew di mala xwe de tif û tif û ne'let yê mezin kirî ji ber hind yanî rêzêl kesekî nagirît ku eleqe te bi qeziyê ve nîye nebîtin meselen. Eleqe te bi qeziyê ve meselen vê gavê dabazî te ser jinka rêvîngî ye. Ê di jinka rêvîngî çi eleqe te bi qeziyê ve feqîrê. Hatiye axtê an dabazî ser Bêrîvanê. Bêrîvan du sala di zîndanê ve bû. Du sala di zîndanê ve bû hat dabazî ser Bêrîvanê. Ha Bêrîvan wisa, Bêrîvan wisa, Bêrîvan wisa. Temena dikem yanî welê hat mirov bijîtin xwezî her sal carekê nêrwey berevanî têrşax ken da bes e van bê exlaqiya dîv xelkî ve diketin. Meselen Şehîd Kawe şehîdê Kurdistanê dijî dagîrkariya Tirk şehîd bû haşa bi topan dê qelem da çi elaqeta ew dî bive ji ber hindê ve hîç xudanê xwe hîç prensîbekî exlaqî niye ev e ye ev e hînî me dibînin meselen ew ê tohmeta bo me çêdiket em çi zimanê digel wî taxivîn û ew ê bi çi ziman taxivîtin. Her şev jî vca dê dirayekê ket tenaquzê ket. Ev axir sînaryo ye got bavê Barzanî çwe dev jin bira Barzanî. Ê esil da min bira nînin. Xwedê ser şahid ez birayekê bi tenê me. Her ne min birayek hebûye ku miriye yê bi jin bo nedibe. Ez ji xireka biçûktir im aîle me. Ez birayekê bi tenê me. Min çend xişkek hebûn û ez birayekê bi tenê me. Ne min birayê ji xwe meztir hene ne min birayê ji xwe biçûktir hene. Yanî ev e delaletê çi ye? Delaletê bêexlaqiya wî diyar diketin. Dengekî wek me kî dana ser yê dibêjîtin efwan cemaet ez dê vê xwedekî cax bûm derfetê min deme. Dengekî wek me kî dana ser yê dibêjîtin vêca ew keniya wî min nevêt tirana bi ew dê bikem çiku sê tişta mirovî nevê nabît mirov tirana pê biketin ne bi ser û şiklê xelkî û ne bi malbata xelkî û ne bi netewa xelkî çiku ev çi tene îxtiyar kirîne Mirov neşêtine dîketin tirana pê bike. Dengekî kak mekî dayîn te ser wextê kak mekî bijîtin ala esas min lîngekê çêkirî eleqateke çêkirî digel ragihandin ragihandinkarê partî anê PKK wa çê bijîtin baboç min neşêm eleqata digel vana çikim. Ê şola te ew nebû bira. Kak mekî siyasetê diket. Kak mekî hewl de te qenaetê sehafiyekî partî bînît melemata ji nav partî bînîte derê. Hewl de qenaetê parastineka partî bînît melemata ji dergî parastina partî bînîte derê. Ê şola te ev e nîne bira şola te ew e tu bê direwa bîv xelkî ve te nirre nirro û tirre tirrê bikey tu vê tiştî bikey tu bê tasîrê zaroka bînîye xwarê bijî ez ku li vî zarokî bikeme henê çî tasîrê zelamekî bînîye xwarê emrî wî 70 sal ku kurê wî komenteka bo te nivîsa gote te Tu direwt ke navdî tu şola te ev bû tu çi bijî ev ya hol bavê xwe kiriye ev ya hol xişka xwe kiriye ev ya hol keça xwe kiriye ê tu meşxulî va tiştanî nî ku bê ku dengiyekê çêke ku bê tîm grûpa çêbe ku xelkê rêk bixî şola te ev e nîne bira şola te ev e bû heta nêrwe ya tu têr şeq kirî çekê tu îna heko bijin sersikey şinîka bi çekê heko ha bêna mirova îştehat ê şola te ev e nîne dê tu bê eleqata çêke ku biçe di cergê partî da melumatê ji nav bîne derê ku biçe cergê êketî da melumatê ji nav bîne derê Çe cergê PKK da melumatê şina bîne derê. Çe cergê bazarê da melumatê şina bîne derê. Şûra te a eve bû. Emî te dibînî jî şevê dixwe sort û tlayfa de tu ê çi dikey û fîte fît û lîte lîta te. Emî te dibînî heta vê gavê jî yanî tu bi jin û eyal û ewdî fîte fît û lîta te ew bi te ve girê daye jiyana te a şexsî ye bes eve astê zêhniyeta te derê xî dika tu bayê çendê yî. Astê ewdiya te derê xî dika tu bayê çendî. Her kesek vê gavê zimanê wî pênasa wî diketin. Ev zimanê me ye, bi xwedî em şên dabazîne ser Emerî û bi dabazîne ser çendîn kesê di mala te, wekî te xitê te vigavê te direwe dike û herre herrê û zirra zirrê dikey. Bes em ê totîne perwerdekirin, em nikarîn wisa hêrişê bikeyne ser mala te. Yanî hindek qiyemê me exlaqî rêkê naden em wekî te reftarê digel te bikeyn. Heger em şên bi xwedî em şên li cergê te bideyn, cergê te bideyn, cergê te bisojin hin îhana mala te bikeyn. Bes. Me bi xwe barî mesela pî çiya ku bişt welat hezîr û azîret û liyozira kes guneha kesê nareketin. Tu mirovekî pîsî, tu mirovekî reşî, tu mirovekî xirabî ev e ew diye. Bes ewa min gotiye te ew herf êsa min gotiye te tu tê digehî ew çi mewzû e ha. Tu tê digehî ew çi mewzû e. Ew ba bo dahatî bîtin. Ba ew bo dahatî bîtin tu xwe gehiştî min çi gote te. Belê efwan cemaet. Fermo. Zor spas kak Barzan rastî jî te dirêj kir. Kurdo xêr hatî bro. Xêrindar bît bira xêrindar bît. Zor spas rêz û silav kak Barzan bo hemî hevalan kak Mekî. Bi rastî ez çûme bênekê di layfê wî de wê gava hene. Min gotê rastî ev e eyb e bo te her tu behsê Barzanî dikey û binemala wî dikey rastî ev e ne berjewendiya ne te de û ne wî û ne kesê bes hû bike hene. Ku ma boçî ew behsê min dike min behsê te nake. Efû yek deqe Barzan tu şêmay ku xwe vekê gel Kurdî bes deqekê çinkê bawerim malumateke giring Kobrakî tamam. Belê. Û rastî hema ez yanî bo me baştir e em mewzûê vî berevanî kotayî bînîn. Yanî ew yê çûyî ser rêkekê çi diket bila bi xwe biket kak Barzan desta jê berden hema. Desta jê berden wextkî meseleka hey bi Kurdî satrewît û karwan borîtin. Bila ew şolê xwe biket û em jî dê ser berdewam bî ser rêbaza xwe. Û rêz û silav. Ez çûme tlayfayê de hema rasten gote min kê gote we vana bînne serî. Ev ê vê vê grûpê neyînne serî. Ê tu xwedê min gotê tu boçî hû dike, tu boçî van van ew dia dike. Belkî te bi xwe jî gulê bibîtin. Kak Barzan. Ma wî nezanî tu ez im, ez im û ez tu me. Min gotê min gotê ez kî me û tu kî û Barzan kî ye û Kak Mekî kî ye û min gotê yanî eyb e ev e nûke ev e çend heyameke tu ketî ser pişta van çalakvan ev e xizmeta kê de diketin xizmeta bes deselatê ye bes partî ye. Tabii tanî karê wî karê wî karê çapal bûyne. Ev mirov e destpêka vî mirovî Hecî Kovan sax ez her vê têkistê dubare dikem. Min gotê agehdarî vî mirovî be. Çiku ev mirove xwedan prensîpêt exlaqî nîne. Enî meselen çi mewzûet xwe di komelatî def nebêje, çi çi mewzûet xwe siyasî ku dijî qanûnêt Ewropa bin def nebêje evan çi nebêje sekê dibîj ez ê xwe bija xalayî ve hema hikmeta Almanya dêt kak Mekî îdam ket kak Mekî meselen grûpekê de got bîtin min hêzên çekdarê tayên û ez dê hikmeta zanî çendî perûj bûy yanî bes kak Kurdo bes guhdariya vi axivnê tû bikin dê têgihin vê gavê ew çi mewqe de ew tasta kê de direqisîtin ew tasta kê de Wextê ew tê dişt Mekî gotî min grûpê çekdarê tên ez li hêviya zirûfekê eger çê bîtin da Zarbekê li mala Barzanî bên meselen ser hekimî rakin. Ê wellahî ev awata her kurdekê dilsoz e û awata her kurdekê welatparêz e ku ev binemala sitemkar ser desthilatê re bît hindek kurdên dilsoz bêne bêne ser hekimî. Ev awata her kesekê belam vê gavê bizanin ew ê tastakê de treqsîtin. Ez ê çim bima çim dema Almanya bizanim dê çi. Wa qenaetê ket ku dê sibaya me Almanya dikak mekî îdam ketin û pedê sêdarê vegê dê teslîmî mala Barzanî ket. Mesûd Mesûd Neşa zerarê li kak Mekî biketin. Mesrûr neşa zerarê ku ev şinîka şelatiyekî wekî tel kolana fît fîtokekî wekî tel kolana dê tesîr li kak Mekî kir. Belê. Barzan bes ez revin kes du saniye xudî wekî lez ê me xwarê nike bes ez ê nuqta zixfekê bêjim. Mesela min goyim rêz bo axira ye beravanî Barzanî def min Ez ew muşkîle hew e. Bes berevan dibêjitin kak Mekî meselen bêreziyê bi jinkê di Barzanî hat ketin. Ê heta duhî profîlê wî yê Facebookî kiça Mesûdî li ser bî û digot ez zavayî me. Bave çawa? Û min rêz bû rêz bû heye û çawa. Heta duhî heta duhî tu yê xeletî qurban hê vê gavê jî. Dan nebêjin direve hê vê gavê jî. Yanî rastî jî min gelek guhê xwe daye mam Mekî. Min dîmin hevala xwe eve min çênekiriye Facebookî wî ye. Ha vê gavê jî ye li ser hê. Taban min rêz bû xira ye yanî bes ez eve eve tiştek ez bêjim yanî heta carete gotî vê gavê jî tasîrê kiça wî ye ser dibêje ez zavayî me û dibêje mam Mekî bêrêziya bi kiçê di Barzaniya diket. Min nedîtiye mam Mekî xeber gotîne kiçê di Barzaniya an filan bêvan. Ez çavê xwe maçî dikim û destxweşî re dikim û ez ê me xwarê birim. Çavê te maç dikim ji. Hevalan ev xwe gelek cara hat ev şeve ji de gotî xeberbêjin xeberbêj behsî min diket ez zan behsî min e çunkî xeberbêjin me kiyan ew dê xebera bêj te min çi bêj bila bêjî te elesas hindek cara dê min pal te terexekî konê vînkî feqîr e û jar e û çi nizanî nav destê me kî de har har huzîrî me kî jî dibêje baba me kî tu xwedê ewa ji destê te ez hema hema çi tişta gel te ne ewa ji destê te tê de tu gel min nekî tu xwedê ewa ji destê te tê gel min bike. Madem ez nav destê te de me, ka kerem ke baba hema diyala, ka kerem ke ewa ji destê te de gel me bike. Sira min ez baba. Aleykum esselam. Û ya duê jî da bêjim ka ke me kî eve jî giring e. Û bi wî xwedê wê xwedî niyet ket. Wextê me live vekirîn. Rast e. Berevanî tiştekê baş e nîşan day. Heger eve başî bît û berevanî ez fêl kiribim, wallah careka dî we billa we tala berevanî min live vekirî ya gotiye min ka bigire deqekê pismam ez li xasî gela xwe ya gotiye min tu nizanî xebera bêjim mala te vêga Vê gavê min ke Ebû Çîço nizanim kî heman dî tu xebere bije Ebû Çîço keyfa tê dibêje Mala Mistefa Hemaîlê vana û ji qebrê te wan merqedê te wan. Eve heger başiyek te nîşa me dabîn berevan û te em fêlî şûrekî bi xwedê ez bi xwe te ez ê fêlî xebera kirî. Eve bi timî te nîşa min dayî. Hîç faydekî dî min ji te nedîtiye. Hîç kawdanekî tu li gel min nebiye. Hîç rewşekî tu li gel min nebiye ji bilî zerarê. Ji zerar tenê te hakiye. Walla ew xeber vê gavê jî ez dibêjim Şeref û namîz berevaniyê nîşan min dayîn. Şeref û namîz çend car live li ser min girtî ya gotiye min tu nizanî bêjî pismam dê hû bêje hû bêje hû bêje. Walla we billa we tilla. Ez ê ez ê bes ez ê bes vê piştî re bîsekem berî kak mekî bax bît. Revîkî necarat hate xasî digote te mesen hek wê komentekê bo te binvîsît bîne xwarê bije evey çwe dev deyika xwe çwe dev xişika xwe çi sat got ne te. Erê bi xwedê her bêjme te her bêrêziyek her axneka vê gavê em kirêt em bêjin û heval pê êtiz bin bi xwedê ev e berevaniyê nîşan me de. Xwedê ez ê ji wî fêr bûm. Eger bêjît qutabiyet min bûn, rast bêjî ew seydayê me yê xebera bû. Bes emma feqet xeberiyet nîşan me da, tiştekî dî nîşan min neda. Ez xwe wek îkş mesela nêzîktirîn kes im bo wî vana xiras nêzîktirîn kes im bo berevanî. Xwedê berevanî tiştê nîşan min da, xeberê nîşan min da. Hîç tiştekî dî nîşan min neda. Û eger bête bêrêzî jî êkî hindî te berevan Ne bêrêzî û ne behsî şeref û namîsê nekiriye. Bi teheddayê dikem. Pênc salê dî jî ez dikem û bêjim ez Xwedê ez hindî te salekê nabêjim. Êk sal. Pênc salê dî nayê te beramberî salek. Dest xweş bila kak mekî jî bila bila kak mekî jî bax bîtin. Berî berî kak mekî timam bît kak mekî dubare ez sê lê bû. Ew hevalekî me hevalek dihûkê heye kak mekî Navê wî Harîwan Bêsifkî ye. Harîwan Bêsifkî belkum gelek şwepniyasin, belkum feqîrî gelek car ne rast e û xwe hinda rexna û filana bêvanê li vê deselatê girtîn kir bû sijnê jî ve teqrîb teb'an kurê şehîdekî jî ke kir bû sijnê ve sera rexnê û dengê nerazî û filan û heta vê gavê jî hemî şol jê qedexe ne û ew ê şivêdî were jî bo zanîn Parastina Mesrûr Barzanî denga û rîsala bo firêt ket û tehdît ket heta gefêt kuştinê û şeref û namîsê lê kirin. Ev e parastin û asayîşa Mesrûr Barzanî ne û vê gavê yek ji zalamêt Lahoriyê gel Lahorî hêvî dikin Lahor tu zalamê te û hizba te xwe li van kesan dikene xidan wekî evan hizbê dî nekin ev ev kadir û leengir û dengderê wan têne qutan û û sibayî nebêjin azadî bo harîwanî û nizanim bo kê. Kadirekê we, dengderekê we, stranbêjekê we Harîwan stran jî xwe dibû. Harîwan bêsifkî, jiyanayî bin metirsî de Seyed Mesrûr Barzanî, çeqelêt Mesrûr Barzanî gefêt kuştinê û şerefê û namîsê a heta ev şeve jî kê lê dike. Belê kak Mekî berdewam be. Ez kîrê baravan em quzê jina te bidem hey kurê qehpê. Şerm ji quzê jina xwe bike. Wala şermiş data barala em dikin. Şermiş data barala em dikin. Em tên vê xizmetê Pêle, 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 pêle. Kadri Kadri Partî ferz dikin padê çikin. Ew cemaetê partiya ne. Ew xilas bin ez dî ça dersa vana. Ev xil bû te hesab ba. Ew bila ew xebera bî ser baravanî hesaba tamam. Na na pêle pêle ez ê silav û rêz bi hemiya bo zira bo bînera Ez ê hinde pisyara ji te kem rêving li vê re ez hez kem tu kurdî cewaba min bideyî. Ev e berevanî dest pê kirî û li hicûm kiriye ser me hemiya. Me gotiye te here layfa veke û hû bike. Na wala û ez kesê nakem jî min rêz bû heye. Xwedê ne ez layfa vedikem ne pû digirim. Kak Rêvîk, Kak Rêvîk ev biraderê ev rike min wênek belave kirî û ew vîdeo min belave kirî û tu jê di nav da. Va hemiya çend cara gotiye te xebera nebêje. Betal kir bes xebera bede. Hemiya gotî û îhtîmala gelek ji we ji min êdz bibin jî çendîn cara hin nehatine layfa hin layfê me hin naxivin jî ji ber ku ji ber eku hindek car. Bezabet. Yani eve eve ez ê ez ê eve heqîqetek e. Lê te gotineka geleka can got. Mesela mamostay û talebey. Yani gelek cara berevanî gotî min yet fêrî sosyal medyayê kirî. Berevan wextê ez bi siyaset kir û ez çalakiyet eskerî min dikin wextê ez cihêl Amêdiyê û bûyme pêşmerge babê te îşta deyko te nemeher kiribû. Yani babê te îşta deyko te nemeher kiribû. Îşta tu ji deyk nebûbûyî. Ez nizanim te kengî ez înay me û ya duwê 2009 bizava Gorana dirist bî. Ez heta 2014 berpirsê Goran bûm li hemî Elmanya. Me 17 bazine hebûn. Meztirîn çalakiyet Goran li du welatê çêbûn. Êk Brîtanya, êk li Elmanya. Em ê çûne ber sîngê Nêçîrvanî 2014. Tu hingî li Duhokê bû te tu li Gumirkê bûyî. Muhim yani nizanim. Hege em talebê te bîn, da em jî wekî te xebera bijîn. Ha ev talebekê te kak Revîk divêre bî te berevanî ez ê fêrî xebera kî. Jeke em talebê te bîn, te mîna bîne sosyal medyayê, da em jî te xebera bêjîn û da bicîka îne ser şaşayê û da nizanim çi keyin û çi keyin û heta dîmayekê. Vêca ev ew Serdar Mîlûk bin mamoste bin ew ez ê fêrî siyasetê kirî. Muhim Doktor Şaban Mizîrî muqabilek carekê gel min kir ya êk saetî wala saetek û tiştek bû ser jiyana min. Hêşta mewcûd e li dev wan û ya Facebooka wî de. Her kesê vê dê bîne zanîn jiyana min çi ye. Ku ez çima kengî min dest bi vî karî kiriye. Ez nûke jî dibêjime her kesekî eva babetê xebera nehêl baş nîne. Ev divêt taybetî em evêt nerazî û çalakvan em divêt babetê xwe bikene babetê siyasî. Şivê me layfek defteve kir 1200-300 kes hatine tê de ser babetekî ser Sîpan Amêdî gelek canî çû gelek ez ê mirtah jî bûm. Li vêre tiştekî ez ê bêjime berevanî filterê te gelekê can bû te dane ser ser û çavet xwe ev şeva û telayî vekirî yani te xwe gelek ser û çavet xwe can kiribûn ştiyet ew îdealê hatibûn yala bi nabêjin. Muhim ez ê biha metelekê bêjim. Maqsadata kiça modela kak mekî maqsadata kiça Yani modela. filterê ew ew rengê ser û çava yê yê riyê tu ew ê yani neyê zelam maye. Nizanim. Filterekê nizanim çawa danabû. Rastî nizanim. Ew jî jiyana wî ya şexsiya meşgûle pê nîne. Ez ez ê biha metelekê li vê bêjim. Wextê em biçîk li Amêdiyê ne metel wala yani çerokeke yani li Amêdiya ku ez ê 12 13 salî êkê neyê temam li Amêdiyê hebû. Her wextê te fîtkek vedaba ew ê ne temam da esabî bît û da xebera bijît û da xebera bijît û da xebera bijît. Ca em ku em biçîk bû 10 12 salî bû wextê me li erdekê dît me fîtkek veda û da revîn. û ca ew da xebera bijît. Ca berema te ev şeve got ez êdî ev axir lay fez vedikim. Xwedê dê hind fîtka te vede, dê hind fîtka te vede îro tu vê heve baxivî. Çunku çend tu layfekê vedikî tu tiriye bi xwe ve tu komeka direwa dikî. Ca ez ne ez ne wenim tu birawestî. Dê hind fîtka ku te vedem. Çi wextê ez ê ez ê 10 12 salî min fîtik bû ew ê ew ê neyê diriz vedan Amêdiyê û xeber digotin. Adê wan te kin. Divê tu vê bavî. Kes wekî te bi canî û bi başî wesfa xwe naket û xwe nîşa xelkê nadet. Hê me ev nûke saet û nîvê di vîdeoyê belav vekîn. Bes em ê li ser gotinê te axivtîn. Heta nûke me tiştek negotiye em bes tenaquzatê te, cudayê te yê di axivtina. Yani bela xwe de ev nûke wî direwa kir. Gotî yê dibêjin berevanî belgê dayne hikûmeta Belçîkî ser çalakvanê Behdîna û zîndaniyê Behdîna şahidek jî îna bû. Te dîtin navê wan, te dîtin ew. Ka were kengî me ev sehbete kiriye. Ne hemî dayikê te def me xeznin, xeznin. Kengî me ev gotiye. Em ê dibêjine te ew ewraqê te yê mehkema te ne ku nêrwe ya tu qutay ne navê min hatiye, ne navê Suzanê hatiye, ne gotiye belkî parastina sîxure, filane, fîstane. Me negotiye. Em ê dibêjine te te bi xwe bi devê xwe de du layfayê da gotî. Min 120 saetê dengayê teyn wextê me tîm grup heyn. Ka me çi gotiye û me çi negotiye. Em ê behsê bot keyn. Û evê nuke hemî yê rica ji te dikin, yê tirsin evê li diwikê biraderêt me. Yê tirsin, yê tirsin dibêjin dê eve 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 dê me hemiya sojî careke dî. Îca tu ev ke tê sînda dixwî û nizam çi dixwî, te yê dayne ku Barzanî got te yê dayne azû berwarî û cemaetê. Bo çi li dev kesê em nêzîkî 20 25 kesa bûyî tu wan grûpa de. Bo çi ev denge li dev kesê li besê li dev te heyî. Ev cihê pisyarê ye. Bo çi dev kesê lî bin. Mekî efû da cemaet got xwe bide tê. Mica mirovekî kezab e ez çûme kursî wekî çîrokê di mara yanî heko desada ron bîtin ala ses heko got negayet bijin uzra ji qubhetê mesir wala min ewdiyek hebû min kursek hebû min deng rîkord kirin û sekê. Ven şankê kak Hejar. Nêzîkê 121 saeta min yê teng vîdyoyê dihor dêskekî Ne tu zanî kî ji deng e berevan tu zanî kî ji deng e. Ez guhdariya birayê xwe bike. Ez guhdariya birayê xwe bike. Bi pitirî 120 bi pitirî 120 saeta vîdyoyê teng me hingê hinde tîm hebûn hemî vîdyo kirîne. Ez carê min neviya ser vî babetî biaxim. Ez dê him gelek me aşnav îme derê bes evê bi roja kev me di nav de dê texsîs kem her rojê sê saet çar saet dê kev me ber du îhtîmal e heyvekê jî bimîne pê ve. Ez dê bo hikûmeta Almanya û Kurdistanê diyar kem û mişkîla mişkîla me çi ye ka çî bikeftê kî nekeftê. Xwedê manê eve yê tên bêbextiya kin. Kanê me kî çawa gotiye me grûpê teng bawer bike em ê têviyê re li erdekî çivîşkek ewî bê helbît hema grûpê çekdarî dihazirin ser emna qewmiya Kurdistanê 1001 mewzû'et wisa yê tê de. Heke Xwedê hez ket Xwedê bo hikûmeta Almanya Xwedê. Rojmekî gelekî Belê xweş. belê bes ez dê telîqekê ser vê xwe didim. Heta berevanî ev tişte negotî evî grûpê em nuker pêk ve em heşt neh keseyî vê çaran vana me negot berevan û parastinê şû diket. A evî dengê wî îtîrafa wî ip live ha live yê gotî û du cara jî eve got. Me li wêrê me got îsbat bû ev kabraya bû vê deselatê şû diket. Heke bû jî 20 25 kesê çalakvan yê li Kurdistanê û li derveyê Kurdistanê êk kesî ev denge tomar nekirîne ji berevanî ser ser vî esasî me yê gotî. Ser vî esasî me yê gotî. Ewî ev rûke dengekê min lê da, teb'en ne denge vîdeoya min ê live gotî. Dê van du roja wê liveê în me derve dê qusîn û dê careke din jî belaveke me be. Dengê min lê da min ê gotî. Ez tu kes jî dibêjim. Erê hizb nîne li Kurdistanê min lînk li gel nebin, min peywendî li gel nebin bo peydakirina hindek zanyariya ku ez pêdivî dibînim wekî zanyara dide me. Me vêt me nevêt mesûlek nav hizbekê de dijî mesûlekê nav wê hizbê de ji ber xelkê hey melûmata heta vê lehzê jî dide me. Erê hizb nîne Kurdistanê me lînkek nav da nebîtin. Ev melûmatê em dibêjin. Biraderê me dibêjin. Xwe em naşîn kitêbek mala em vekên û bixînin û bêjin. Neve hîn bû me tên. Ji kîrê tên, ji nav wa xwe da tên. Erê min nav serereş, erê erê an vê lehzê jî min ê tey. Xelkê min ê li wêrê hey serereş melûmata dide min û ez zanim jî. Mesela Fatimê, bere xwe dê cemaet ev ê direwa Fatimê de bû eşkera kin. Ne ji dîn, ne ji nêzîk Fatim peywendî ne berevanî û ne xeyrî berevanî hebû. Min ev du sal û nîv bû min peywendî gel Fatimê çêkî min ez zanim çawa çêkirî. Fatim û jineka dî bû. Ew jina dî îlaqet gel sayiqekê hebû hatine girtinê telefonê te Fatim eşkera bû. Û Fatim min a berd ji hepsê. Ê anuka ya dibêjin Fatim min a berdayî. Min a berdayî ya biriye gundekî û wez'ê wê xirab bû. Gote min denga belavekê çi dikey bike bes min ji vî wez'ê derêxe. Min dengê wê belave kirin, îna bela xwe jê vekir û meaşê wê jî dinenê û ya saxe jî. Berevan tu çaşê va direwa bikey tu bêjî Fatim li gel me bû. Ku hey bê wijdan Fatim nizanî binivîsît, nizanî bixwînît. Nava navê telefona dixezinê defê teyrin, gulin, mesela navê vî Sabahe guleka dinayî, navê vî Hesene tiştekê diyê dinayî. Nizanî bixwînît û binivîsît kengî li gel te çat kiriye û nivîsiye û axiftiye li gel te. Ev çi direwa tu dikey? Fatima sax e. Hê ev ê di Barzanî hemî li vê ka ka kî guhê xwe dide vê. Ez tehedayê dikim Mesûd hizba xwe ve dê xwe nêzîkî Fatimê kin. Û nuke jî temamen dengê te dişê wê derxin çunku Fatimê tarîx heyata vê binemale hemî bo min got zemîrê xwe mirtah kir gotî hemiyê bigire û tescîl ke û bila bimînît bila bên me bikujin jî. Alema wisa ye, alema zîrek e. Îca ve çi direwin tu dikî? Kuro de derewê dî bi xwe bike. Hin de derewê dî bi xwe bike. Berevan. Te ev nuke îstîslama xwe diyar kir. Te got ez xilas ez layfa venakim ez ê çi birîme xwarê. Fe'len here bi xwe bêhna xwe vede. Bêhna xwe vede ez nuke jî dibêjime te here çavê xwe bide eyalê xwe te sê zarokê te hey. Here ji sehke jiyana xwe tu yê birîndarî. Ev qutanê te hemî sera tiştê şexsî wî ne hîç tiştekê siyasî nebîne nebêje parastinê te tîne min. Nebêje parastina hatiye min ez ê qutayim. Yê nêrweyî birayê wî komentek bo te nivîsî yê li Duhokê. Tu çû accountê wî de te resmê wî bavê wî îna derve te gotî bavê wî yê çûye li dev wî. Te nezanî ku du birayê wî yê li bajêrê te. Wisa muşkîla dest pê kirî tu bi çi ve heqîqeta nabêjî. Parastina çê sera vê tiştî bû. Here bi xwe rîne xwarê, here istirahetekê bike, min wê şevê jî wextê berî çend şeveka birader ev ku bikî, min ev nesîhet li te kir, tu yê westiyay, tu yê mandî, te hindî muşkîlê dikirîn, te hindî tiştê dikirîn, here rîne xwarê serê xwe rehet ke biçek. Here. Yanî ez te nagihim, ez te nagihim. Yanî evî a Ev du sê cara got me grûpekê çêkirî hemî doktor in û perlemantar in û 40 kes in û navê merûf in û berawan. Te grûpekê messengerî çêkir te 40 50 kes daxil kir nîvek derketin. Tu çû te êkê dî çêkir te hemî gazî kirin. Screenshotê hemî li def min. Te hemiyet înoyn kes neaxiftiye kes ji telîqê nadayne. Tu roj nîne bes deqey tu roj nîne telefona 9-10 kesaneke ji ser vî babetî baxivî. Hê ev biraderê çalakvanê Kurdistanê dervê Kurdistanê. Te heta êkî ji dikem rojeke ji roja me telefona êkî kiribî el ser babetê berevanî axivim. Bes berevan tu yê tê bi saetan gel hemiyeta wê ji te aciz bîn wallahi ji te aciz bîn. Şer dikin nevê heke telefonê te jî nahilgirin. Bes telefona vî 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 te xwe te xwe te xwe bi destê xwe te xwe eşkera kir. Vêca era istirahetekê bike û dubare dê bêjime te layfa ji bîr neke ha. Çunku tu gelek xizmeta me dikey ku tu tê layfa me dikey. Tu gelek xizmeta me dikey. Tu mahiyeta xwe medenê xwe eşkera dikey. Tu xwe eşkera dikey ku tu kî, ka tu çi tiştî. Bereva şûla te eve nîne. Şûla te siyaset nîne. Şûla te ew e çî milê xwe milê Ebû Reyyanî venî, milê tu çet tayfet Ebû Reyyanî da, tayfet Ebû Çîçûy da, tayfet Az û Berwarî da. Here bi xwe li gel wa tehediya bike bike kedî gel kiçka û tehînê ser û çavê xwe bide heve şûlê te ye. Siyaset ne şûlê te ye, çalakvanî ne şûlê te ye. Here efûya xwe dev Hemîd Elî bîne, belkî harîkariya te dike, belkî careka dî eh tu tu zivriye ve eve eve here serê xwe rehet ke û serê me hemiya jî rehet ke şûla te eve nîne. Ez bêrêziya ber te nakim. Ez ê êk nesihetayê te kim. Te çi xîlaf gel va biradere heye. Behsê jinê te neke, xebera nebêjê, neke pîçe mirov. Behsê qudsiyetê te neke, babê te neke, behsê şehîda neke. Hinde tiştê te nabît. Bêrîvanekê tu bikey zîndanê ve çiyay bû te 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 henî hindek tişt te digotin baş wila bêle bes e bes e aqil bikeve aqil bikeve bi aqil. Xebera nebêje, rêzil xwe bigire. Yani tu zanî yê aqil bî, yê têgehiştî bî te ku va axiftinê te dibînî tu bi vî rengî behsê hevalê xwe dike ya wextekî te hevalê xwe datnan wa tu bi hevalê xwe datnayî bi vî rengî tu hicûmê dike ser û axiftinê dikirê dibêjî û behsê jinê te dikey û axiftina dibêjî û dirawa dikey û buxtana dikey. Lawa yani ez herê gotiye Barzanî biradera hemiya baştirîn tişt ku em berevanê deyne niyasî layfet wî ne. Vêca ez het fîtka bû te re divê tu car cara layfa vekey. Da mahiyeta xwe medenê xwe diyar key bo xelkekî. Dubare dibêjime te eger em talebê te bayîn da xebera bêjî. Bes talebekê te li vêre bû ev e kak rêvînge ku dî te ez ê fêrî xebera kî got te te berevan. Layfet rast danî got te va xebera bêje va xebera bêje. Sedan vîdeoyê te li def me heye. Heku tu xebera dibêjî. Û biraderekî ya kiriye TikTokekê de nêzîkî 12 13 vîdeoyan e herekî parçeka ji îna deve cilkê te diyar e niha. Te xeberê digotî û te gotî bi carekê tenê xeberê digotî. 12 vîdeo tê 12 nan 13 ne pêk ve girê dayîn diyar e cilkê te û kilavê te ev e her carekê te layfê vekirî te xeberê digotî. Te ew jî kirin. Rîna xwarê ez dubare dibêjime te. Çavê te ed eyalê te bît. Ew biçîk mesulîyet in bo te. Te sê biçîkê tê. Ew mesulîyet in bo te. Tu wek bab çavê xwe li eyalê xwe bike. Ewa giring e nûke bo te. Spasîya we dikim. Zor spas, spas bo te kak Mekî, spas û rêz bo te. TikTok tu di dengê xwe vekê yan ne bira? Tu bi xêr hatî çimkî navê te nizanim. Wellahî kak Hisên, Hisên Sinco jî bînî Silav baş û e. rêz kakê Rêvîng, silav û rêz kak Mekî, kakê Barzan. Zor be. Bi rastî wextê kakê Barzanî serê mewzuekî vekirî min zî ez daxil bim. Ew mewzuê berevanî got kak Barzanî gotî rastî rast e û min dizanî jî û her êkê nêzîkî wî gotiye min got pareyê ji malekê derê xistin û pê çiya Ewropa. Rastiya Xwedê min nedigot. Bes wextê min dîtî havêtiye kak Mekî û havêtiye hewe Barzanî min got Xwedê ez dibêjim. Xwedê ez şahid her êkê nêzîkê Hecî Reşîdî hema dê navê jî bêjim. Êkê nêzîkî wî nêzîkî wî ya gotiye min pareyê ji malê birî ji mala wî dizîn û pê çiya Ewropa. Bes Xwedê me netaxit me got madem çalakiya diket û û rexnê digirî tu me netaxit. Bes wextê min dît bi zû dê kak me kî we rastiya he rastiya min gotî bi Xwedê ez dibêjim. Ji ku rastiya Xwedê def min her kesekê pavê te kak me kî û cemaetê tu her def min ew ji parastinê jî xirabtir e. Nabî çalakvan pavê te me kî heke çalakvan bît an rexnegir bîtin. Çikî me kî rastî rêz bû hemiya heye yê wekî kak Barzanî ye ve tu yî. Bes ew ew şoreşa hiziriya kak me kî kirî bi Xwedê berevan 50 salê dî bêne ser emrê te û tu rexnê bigirî tu neşêyî êkê ji sadê bikey ewa kak me kî kirî. Kak TikTok. Ez ê pirsyarekê ji we kem. Sedo Hesen bi xêr hatî. Ez ê pirsyarekê ji we kem. Hîn ji berevanî çi fêr bûn we çi ji berevanî îstîfade kir û hîn ji kak Mekî çi fêr bûn we çi îstîfade kir? Xwedê hema min berevan min berevan ne min berevan ne. Bes bo wek belê. Xwedê min berevan ne niyasiye rastiya Xwedê ye û piştî min tabia çalakvanê kirî û rastiya Xwedê min bi me kî kir. Wê çavê me vekirîn û çavê vî xelkê xirê vekirîn me kî kir. Yanî em li vêrê bûyîn û me dizanî biçîka, mazina, pîrejinka, jinka evê di serê di va sîn dixwarin hizira xira hate guherîn. Hizir ji erdê heta esmanê xir hatine guherîn. Heke berê hingê te tiştek got ba van hecekî te we te we kufriyek kirî. Bes piştî me kak me kî hatiye sahê de rastiya Xwedê hizir hemî bedil bû, çavê me vebûn. Tiştekê yanî çawa bêjim me te yanî me te bi Xwedê mîzanî xir hate guherîn. Dihok hate guherîn. Kurdistan hate guherîn ne bes dihok. Îcar tu şinîka xwe bînî rêza kak me kî yanî rastî. Me gelek pê nexweş bû welê bê te heye bes madem te wekir Xwedê ez ê misteed im her tiştekê te ez bizanim berevan ez ê bêjim û ez ê bela vekem jî. Çikî rastiya Xwedê li dest me mekî ew xeta sor in û xelekî bêomîd bît wextê te ke hev pavê nemekî an dîata dî venin yanî xelek gelek bêomîd bîtin bi Xwedê zêde zêde xelek bêomîd bîtin. Baweriya xelkî û hizra xelkî hemî mekî ye û hizra xelkî xira guhartî û ew şoreşa hiziriya wê kirî. Min gote te jî 50 salê dî bine ser emrê berevanî bi Xwedê na gehte êkê ji sedê ewa mekî kirî. Ew axivina te gotî kak Barzan rast e, her êkê nêzîkî Hecî Reşîdî Spîndarî bi xwe yê gotiye min. Zor tişt hene, zor tişt hene ku ereb bidin lêkolî hadisin hedîs. Gelek tişt hene dihatî de dê ew dî bin. Kak Tîkurtuk ez pirsyarekê ji te bikem. Yekî wêrî di vê gavê daxiliya Dûrkê Hewlêrê de bête ser layfa bijît eve hendek belgêt me kêf min û eger ev belge ez neşêm belav kem eger ez va belav kem li Ewropa dê kak mekî kevîtê êk wêrî din bo xîlalê 10 saniye jî bi sosyal medya de bi çî bij be parastinê asayîşê. Xwedê bes navê me kî bide ew tê çû. Bes êk Afiye. navê me kî bînî ew tê çû. Afiye. Xwedê Zehmet eve sîn bo te. Zehmet nebî. Bes ez ê mudaxileka biçîk kem kekê TikTok zor spas. Baweriya te Ez pê. dibêjim ek eva giring e da rista kamil bîtin. Sekê te ve kak TikTok te û gele cemaet şadin. Yek newêrîtin Duhokê de Hewlêrê de bêt bêjîtin eve hindek belgeyêf min. Û eger ev belge belav min dî ku mekî tûşî mişkîleka qanûnî bît Ewropa zanî ku çî nebî ji ber parastinê û asayîşê çi ku çekê sobe bî rast çine ser malê dêwa belgeyanên dijî mekî bikarîn xêre berevan têtin dikete hawar û hevalî û hejar dikete hawar eva belgeyê berevaniyê destê min da û her kesekî bê dê nîşa dayin hîn bû amî belav nake ne eger em belav keyin dê berevan kevîte mehkema dî kevîte û kabira ji vika vê muezzez û mukerrema pal dal dûkî eve 20 roj e. Eve 20 roj e. Xêr e. Serverê eve. Bes eve vir eve taban eve gelek layfa da min dibare kir ha. û xwe asayîş her şev ya li pêş layfê te wî û me û evan û tişta xireka. Nevca sibay parastin çîtin bû senaryoyeke esas dirist min wala hejar îna balgece sandu nava tiştek bijin bin mêzê ce wer mêze tiştekî bikin çiko xelas ev sehra betal bû ve 20 roj e. Ya di wê jî kake kake Barzan Xwedê here çîkê her erdekê bêjî berre van hema hece her çend ne. Bes ka min zalamekê divêt navê me kî sîkê de bînî. Ya. An dîwanekê navê me kî bînîtin li eçeyê xanekê li her cihekê hebîtin. Navê wî bînît Xwedê ew ço. Here navê berevanê bîne normal e. A diya ma hecekê te negotî. Taktîk بسیار هەرن ئەبێتە بەڕەوانی بەشێک شۆنە هەرنە ناو پرۆفایلی دا ئەوێ کۆمێنت نویسن بژنێ دەست خۆش بەڕەوان حوسەوسە هەرن زاکەنی زۆربای وانە پاردینە بوش پاردی ئەمریکا کردنە چەپەرێ بەڕەوان دا دژیمە بوش پاردی نایم کە بنە چەپەرێ مە دا دژی بەڕەوانی ئەوە پرسیارێکە دەبێت خەڵک هزر تێدا بکەن. خودێ بەرەڤانی خو ڕەش کرد و چوو منتهی بە مەوزوعی بەرەڤانی ئەما بالضبط خلاص خلاص خەلک ما کەکێ خەلکی دا تیک توک سپاسیاتت کەم ڕاستی وی خورش کرد و ئەو چوو برای ئێ هەر بژیت ئەز یەک تشت بێژم باوەری هەوەش بەلێ خودێ بێت bi dehan kes ana bêjim sedan kes bizar kes احتمال sedan jî bît asayîşê yê gazî kirî te bû çî dayik bû posêt me kî lê dayne te bû çî kumên bû posêt me kî lê dayne tu cara ku dîwa bikeve dê hûn tekêne dê bilû bike dê ne neçet layfê dibî dê hûn nekeye muwazifê dayira midîrî muwazifê xwe kom kirî kes layka bo yî nelê det yani eva eva heqîqeteke ez şarazî vê tişt me ev tiştê min kirî ez vêre defa hemiya bijim nêzîkî 500 vêre de ev tiştê min kirî min hemiya palpiştiya kesên başên wekî heweya kirî ha hîn palpiştet min neban ez neşiyam bikim ev ne berhemê min e berhemê hewa hemiya ye ev qeziya ne qeziya min e qeziya hewa hemiya ye em yê xebatekê dikin bo gorîna vî sîstemê hukimraniya genî ewa 35 sal li Kurdistanê heye. Em nehatîne sengerî gel berevanî û xeyrê berevanî girêdê bes berevanî me bo jî dest pê kir em dijî wî hatîn. Ev sê sal e her wê dibêjte biradera dê layfî sermekî vekin. Hêşta mehkema wî ya ya Belçîka nehat bû, hêşta awa nêrwe ya neqta bû. Her wê digot dê layfî ser vekin. Min digote cemaetê bihêlin bila veket ka wî çi heye bila xwe xalî ket. Îca vekir cemaet heşt neh çalakvanên devera Mehdîna min ev kir resmê wan nê bela vekirî. Hatin axiftin û hêriş kire ser. Ya kirête bû min ez nehême li gel wan ez jî bam. Te kes netexaftim. Yani mequl ez bibînim Barzan, Rêvîng, filan, Abbas, Takur, şê hemî bên dîfaeş bikin û bên layfî vekin ser berevanî û ez yê bêdeng bim. Ji ber hindê min ev biryara da ez jî bihêm. Bes fi'len axiftina we dirist derket. Gotî were em dê çîn berevan xwe dê pirî te bixwe vedê berevan xwe pîç ket xwe edimînît. Yani ev sê çar layf vekirin em bes layfê wî de heqîqeta wî yê dibînîn. Ka ev çi dilê wî de bû, ka evî çi diviya, em naqewmiya hikûmeta herêmê bû te geleka muhîm e. Ew hikûmeta ev xelke birsî kirî, ew hikûmeta ew hikûmeta ew ew ê dahate vî milletê hemî bi xwe birî. Ew da ew hikûmeta ev ev 2014 were her fermanberekî sih 40 maaşên te vê hikûmetê ya xelk zîndanê kirî, ya çalakvan zîndanê kirîn, ya hukm kirîn, ya teror kirî. Em navê ew bita muhîm e. Em naqewmiya vê ew bita muhîm e. Heke ew bita muhîm bî te pîroz bî. Min dide saxifina xwe dumayîkê bêjim wela qusîrê efike min to birî gavadî em tirînîştî bûn wextê berevanî layî vekirî bazî Qur'anê û niza çi min gote cemaetê dabû e bêjim heke vê gavê me kî bibêt bes tenazilê biketin ji wê ji wê xebata ew diket min gotê bi Xwedê hindî mala hindî wî pare bibin mala Barzan dide tê hindî wî bibin qelem û wereqa spî û binivîse min got ev netîce ev e direv hemî direv e. Xwedê ya wî divê de bike. Xwedê parî wî divê dide tê. Xwedê ratibî wî divê jî dide nê. Ca şinîka çavî li deftera vî bî, bîsareqê vî bî, devereqê vî bîtin. Silav û rêz bo hevene kakê me kes hîvî dikem hîn berdewam bin kakê rêvîn kakê barzan bes rexneka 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 biçîk kakê me kî rexneka biçîk li te. Gelek ca maza avet keyf soranî rastî rastî soranî te duvet key mirov ez baş tê nagem. Got baba me kî hevalê te yani soranî soranî baxvin. Erê tu zanî em mem gelek care gote min soranî veke soranî veke bira dera ewa gote min tu bere xwedê Mesûd Barzanî Behdînî ye. Manê Barzanî jî Behdînî ne weşkî me tamin. Gotî tu berê xwedê ew wextê taxbin daîma bi soranî taxbin. Ewa xîtaba wa bo hemî Kurdistanê ye. Ya te bes ya Duhokê ye. Ev min gote bira ez xelkê vê deverê me. Bo min ew xelkê muhîm e. Gote min em hez kir tu car cara babetê bi giştî bi soranî bêje. Eger babetek girêdayî Behdîna ye, Behdînî babe. Eger yê giştî ye, soranî babe da xîtaba te pitir bigehî. Ser vê esasî bes babetê ser Behdîna ez bi soranî nabim. Ez bikeve Behdînî û rexna te jî miqebîla spas. Evzîn şeva bînît xweş bira min her diya vê bêjim. Şeva bînît xweş. Zanî zanî dê tiştekî dî bijîtin ev e hêşta bes ka TikTok mayka xwe bigire heye. Revîng mayka eh. Zanî tiştekî dî kak mekî dê te sosyal medya da min çalakiye kir min çalakiye ku kire sakî. Wextê çalakî kirî wextê çû parlemanê Ewropa wextê Belcîka da û wir da hate ser erdî û ewan ew tiştet kirin. Ber lingê kê bû? Ber lingê kak Mekî û Rençderî wan a. Hat kempîn kirin ew dît kirin. Wextê li Kurdistanê jî ber lingê kê bû? Ber lingê serkirdê azadiyê Şêrwan Şêrwanî bû. Belam wextê Şêrwan çûye zîndanê ve û li ber lingê kak Mekî ve çûye wê ve çûbûye lawkê dilê xwe kî ve çû? Çû digel Ebû Reyanî di layfî de û micamile bû jina Ebû çî çû dikirin û gel Ebû çî çû û nizanim çi û tiştê wisa û bazî zaroka bazî çi wisa fe'len ew te çalakî kirin tu li ber lingê kak Mekî û Rençderî wa bûyî Belcîka. Belam çi lê hat netîca te me hemiya dît berî berî nêrweyê te qotin tu çûye di layfê Ebû Reyanî de te micamile bû Ebû jina Ebû çî çû dikirin û xebata te xir ew bû ka jina Ebû çî çû çi got Ebû çî çû çi got hosek te dirist kiribû hindek biçîk û miçîk dîv te ketbûn ji ber hindê vê gavê bû ya ecêb û gotî çawa mekî meselen şiyaye nav partî de hindek kesa peyda ket ku melumata benê pabûn adene min yanî zanî defî cihê ser sûrmanê bû û evel def min haletekî tebîî ya wisa ketiye de bû çunku ya wî ne ew bû bêtin mesela xelkekî rêk bêxîtin û elaqata çêket û zanyarî çêket ya wî hema ew bû haşa rê we dûr ji riyê heve layfê bike tetirxane bike tetirxane bêtin eve çû dev bavê xwe eve çû dev kiça xwe eve çû dev xezîrê xwe eve çû dev bîka xwe eve zarokê vî ez hûl zarokê vî keme ya wî ev ji ber hin tûşî satmê bîtin. Çunku eve nizanî siyaset çi ye, eve nizanî di rêkxistin çi ye. Ew hizir kir hema bes ew layfî bên vekem xwe yê têt ew diyar ketin heyata xwe vî layfî nekiriye kuro dirawa neke. Tu hizir kî hema bes karê siyasî ew e tu vê layfî vekî ew beşeke siyasetê. Me layf jî kî vekirî min ew jî kî xelk xirşa dema direwek wisa bike ku meqûl bîtin me jî ne hemî gava tu layfî vekey ke new xilas bes ev e. Ez ez propagandê nakim mesela heta vê gavê cesad me min kiriye hosa û hawar û dinya xwe rabîn û partî nizanim kê fir kirim partî nizanim çi fir kirim. Hecî Kovan saxe mîta Tirka ez ê girtîm. Werê ez ê derbas bûm ez hatim Ewropa 30 heywanet hemlan tî xebata ra ser mesela Wezareta Xaricî Iraqê tiştek ser min nivîsabû ev wek mekî agehdar e wek rêvîng agehdar e mixabarata vêrê sê heyva telefona me bir. Dumayekê telefona min zivirandine ve ihtisar ji min xas û ku ew çi partî ser min fir kir hiç esl û esas bû nebû. Ê tu dibêjir ki hema em nehatine layfî de hema xelas yêdî hîç karek natekin kak tu siyasetê nizanî heko kak me kî gotî here bi xwe digel Ebû Reyanî here bi xwe digel filan kesî digel bêvan bêvan kesî çekê mêşkê vê xelkî rehet bîtin. Çekê serî vê xelkî safî çekê ew wî safî bîtin. Manê heke te çeka aqilî heba da bigavê te eleqa digel du mirova hebî cihê ser sormaniyê nebû ku wextê tu dengê me kî daniye ser tu seke astê astê bêeqiliya wî astê bêeqiliya wî dengê kak me kî daniye te nizanî te ev destkefte bû me kî serkeftina me kî hêz hekenê me kî dibîj min eleqatê digel lînkeke di nav PKK Barzan ew min bi layfê gotî min bi layfê gotî min bi layfê gotî divê vîdeoyê belaveke me ve ew min bi layfê gotî xwe min neveşartî gotiye. Ez tu ke jî dibêjim bi Xwedê min eleqetê li gel berpirsê mezin ê partiyê te melumata dele min dijî ê ku du. Ma ez va tişta ji kî vetînim? Ez va tiştê em dibêjin em ji kî vetînîn? Ne ez Em her ji dafa xwe da tînîn. Çawa ji dafa da tînîn? mesela layfî bû. Îlaqat me yê tey. Ez zanim mesela. Bes Xwedê astê zêhniyeta wî ya li kî ve? Ez dibêjim astê zêhniyeta wî ya li kî ve? Defî ecêb bîtin çawa me kî bişê cergê partî da me'limata bînîtin. Çawa cergê mala Barzan da bişê me'limata bînîtin. Ev e zanî çi? Çunku eqlekî biçîk hebû, astê dinya bînîna wî ya biçîk bû, ya wî layfa wî haşa rêwa tirxane bû kak mekî. Tirxane bû. Ne me'lûme bû, ne tehlîl bû, ne tefsîr bû. Ma tu dibînî vê gavê beramberî me çawa yê ketiye ber ber lingê me yê ketiye rewşeka xwe xwe da. Heta vê gavê cemaet hemî şahid in. 80 sedê 90 sedê em axiftinê em ser wî dibêjin, em axiftinê wî tên wî derêxînîn direwîn. Em tenaquzatê wî بالضبط. feqet tenaquzatê wî em dune berî. Wekî kak Mekî gotî êk hedefa me ew e. Ev e berdewam he ku kak Mekî got wekî mesela fîtkê fîtkê lê vede ez bo ekê berevan dihêtin Haşa riyê we dê xwe pîs ketin ew dî ketin. Me divêtin bax bî çiku heku ew bax bî riyê xwe derê xîtin, naxê xwe derê xîtin. Çawa hat me ji bin pê wî îna derê bi devê wî û me wel wî kir we bît bijîtin astî casûsîya xwe keşf ke ser heval xwe bî 120 saet minê rekord kir nû bê tehdîda biket. Ez dê belav ke me kî kî bikevîtê bila nekevîtê. Bes pişîngî me serê wî Diyar kir ka çi bêexlaq e, Mecîd serê wî danîne, çi bi mirovekê bêexlaq e. Na ez kesê belav nakim û ew jî nakim çiku me riyê te diyar kir mamo. Herin zegenê ew saet û nîvê ev rûke me ser belav kirîn. Me çi gotiye feqet me axiftinê tu yê tînay. Ew vêrê axiftineka gotî vêrê axiftineka gotî çiku wextê waqe wisa nebîtin ji ber hindî dê tiştekî bêjîtin. Wextê waqe wisa nebîtin a dê gavê tu reha wextê dê gavê tu we bîştin û hêrişê kete rêvingê min û kak Takurî filan kesî axir komediyayî wextê ev şeve hatî tayfî de gotî Bavê Barzanî çûbû dev ji min re Barzanî. Man dê dewr û berê min xwedê ne cîranê min tê de bûn komenta keniyê bûn nivîsa. Dizanim min biranînin yanî. Hindek car em rêka hindeka hema me'lumateka xelet deyne kîvî û berevanî ha. Ew nizanin me dayê. Yên çi dikin sosyal medyayê de tîne xwarê filan tişta. Ew nizanin hindek car ne şert e ser cihê kak rêvingî çika em zanîn ew çi çima kûre mar in ser cihê rêvingî. Yani hindek car ev rêka biraderekê em bijînê here bijî rêvingî Silêmaniyê. Mesela bo nimûne here bijî rêvingê Georgia, here bijî rêvingê Îspanya. Erza bijî tên o o fîtka veda rêvingê Silêmaniyê rêvingê Silêmaniyê. Rêving gihişte Ewropa ev e demek e. Û dê bo hewe mirad jî bîtin çavê te û kîvî her duka bêne derê dê bo hewe mirad bît ku rêvingî li kîj dewletê ye. Wezareta Xaricî ya destê partî da taban eva divêt misteqbelê rêvingî xirab bikin. Û xala duwê jî du dil in aya rêving Silêmanî ye an ne Silêmanî ye gihiştiye nizanim ne gihiştiye vêrê an filan erdî. Ew zikin heke Silêmanî bîtin îaza den û xelkekî partî û edûket ku rêving dest kevî zerbekê dibin eve naxê wan e wesayê pîs e ha eve êk. Ya duwê jî Ewana vê din hekel Ewropa bît, revîng bît, kamîrê veket ev ezê filan dewletê filan erdî da çi bikin da careke ji bên bo partî bikene huse. Wasayê Wezareta Xaricîya Iraqê hindek mîlefa ser revîngê bin vêsîtin û kêşa bo întervîyoyî mehkemê tû çêket. Sibayê meselen revzê bidenê tiştekî bidenê dî bo hewe bîte mirad bo te û kîvî xulamê Mihemed Salih Cum'eyî dî bîte mirad û mirad ku hîn bizan revîngî de heta revîng îqama xwe digirîtin. Piştrast be hîn para vî kesî revîngî wernagirin. Çavê tevecim li vê Ewropayê li vê kolanê jî tiştekî revîngî jî bêtin. Em ê xwe wesêtê li elê xwe jî bikin berevan vê ji nav çavê te kî vî bîne derê. Çî lê biketin hîn jê berpirsin. Çiku hîn zor yê muhawilê dikin bizanin revîngî ve. Ev e peyam bo her du keha. Birayet revîngî hewa efû jî kin em hewa efû nakin. Kurêt revîngî hewa efû kin em hewa efû nakin. Tiştek revîngî bit Partî rast e dê partî zarbî lê datin. Bes berpirsyarê yekem tu xulamê Mihemed Salih Cemî Eyne. Ew kîviyê saqit. Hîn her du berpirsyar in. Ew hewa efû jî kin, malê tu rêvingê wan efû kin, em hewa efû nakin. Roja sadê jî bî tiştek xînc di bila rêvingî bidin, dê ji nav çavê tevayî nederê heqê rêvingî. Bical Ewropa Çîrê kîşkoranê çi tiştî hîn jê berpirsyar in. Çiko piştrast be jî hîn vê melumatê dest xwe naxin ku hîn para ser xîna rêvîn diyar kin an hîn ser cihê rêvîn diyar kin. Dê tu tu kîvî her du jî serê xwe li dîwarê den û dê serê xwe li êko du jî den û hîn wê xewnê bi cih naînin. Piştrast be. Mucrim heger tu mucrim nebay berevan bî me'na kelîme. Heger tu mirovekî saqit nebay tu heronayê propaganda bike car bije kîvî Diyar bîje kîvî her ew dike. Taban taban ew wez'ek tê de bû ha. Me çend miroveka zaniya Xweda ser şahide. Bes ez vê mesela min sîn dinaxim. Bes yanî zor hemê guman bû berevanî çin. Me mecmuekî mirovo ki me kî zanî rivîn kî ketiye wez'ekê de berî çend sala ha. Yanî wez'ekê zorê nexweş bû. Berevan hat telefona min kir. Yanî zor jora min hûjdariyê dayne xelkî ku vî mirovî hin tiştan nebêjinê mirovekî devberda ye, mirovekî hesîd e, kerahiyeta dilî de. Bes hinek jora ku min mirov aciz e an ew dî an ser hemda xwînî ne te mesela mirovî tiştek gotî. Telefona min kir tu bi xwe der berîngê digot em revîn çi de tê min gotê li cihekî ku saw saw. Ez rojekê telefona min kir êvar bû xwe da ser şahide. Hîç kîvî tiştekê nizanîtin. Got rêving çi te min got rêving wisa di vî wezî de û hat û gote kîvî û bi şevê bû şev avca kîvî kire hosa û qulî zên û dinya xirabîn û rêving hoy û rêving hosa. Başe mecmuekî mirov ma zanî bo ev çend mesele nayê te gotin. Bo bi şîngê tê te gotin. Yanî sekê astê mucrimîya wî. Ewî bi şevadî axivneka geleka metirsîdar a gotiya ew saet û nîvê dengê wî evê layfa da gotîn evê me dayîne li berêk tenaquzatê wî. Taban eva loxzeka hewalgîriyê hat zanî berevan tê çi dibijîtin. Tê çi dibêjîtin? Dibêjîtin me kîwana û biraderên xwe li ber e rêvîngî kujin, rêvîngî ji nav ben û da bikene milê partî bijinê partiya kuştî. Teb'an ev e berheviye bo karekê çepel ha. Ev e loxzeka hewalgîrî ye. Ev e meqsed vêrê çi ye? Ev e amadekariyeke eger sibayî destê partî rêvîngî re geş erdekê zerbeke rêvîngî da, da sibayî berevanê saqit bê çi bêjîtin? Tu bibîj êhê ev e vîdeoyê min, ev e layfa min, ma min berîngê nedigote heve, min çend carat layfa da gotî me kî ew ê xwe hazir ken dê zerbekê rêvîngî den, dê rêvîngî kujin, da bikene xetakê partî ew dî bît ev e du. Tu çîçka da berekê bikujît êk rêvîng vê gavê şiftanekî helgirtî dor tanişê tu zivrî yê tê şînîtin serava direwa serava ew diya ev e yek ev e heqdeka nefsî meselen beramber rêvîng. Barzan ez ê qewseka biçîk de bin bîra min Ez ê ez vê kamil kem kemekî bes yek yek sanî dî vê kamil kem. Du Eger hat û sibahî destê partî rêvîngî re geheşt zarbeke rêvîngî da, ev axiftina wî dê bîte baştirîn baştirîn parêzbendî heke bijim parêzgarî partî li xwe biketin dê bî sehkê eva hevalê wa ye eva muariz e eva nizam çi ye yê ewê bi xwe berîngî digotî me kî ew dê rêvîngî kujin yanî eve berheviya dike teke sibahî partî zarbeke rêvîngî bidet ku bit riyê rêvîngî spî ken ha her vica gelî xelkî evê tîmî gavê guhdarî kin bizanin berevan vê gavê ketiye tasta kêta tireqsîtin. Belê, efû kak Mekî. Ev ev halete tiştekê tî de bîra wextê hingî me têm grûpê nam grûpa de bûyîn me îhsas dikir me hest dikir dengê me yê çine bi hunde kesayê çin. Biradera hemiya gotî dengê çin. Berevan da de bet helle xwedê filanî filanî ev tişte got û me dihî yê vêre de gotî. Babu te kê gote te? Carekê gotî heta behsê Azu Berwarî kir. Azu Berwarî xwe gote min. Carekê got Sabah Etrîşî got. Yani hinde nav gotin eva û eva evayê gotî û û me me berî çend şevayê gotî. Yani dîmahîkê derket ema ew xwe ye. Yani ev şûlet kirin. Yani Sabah Etrîşî û Azu Berwarî di çi wezayê de em ê çi dibê, em çi behs dikin. Ji me hemiya şik ji xwe dibirin. Baba me kê wan dibe? Zehmetê me bide derve. Giring kekê Barzan em hewl bideyn zêdetir ser kêşê Kurdistanê rojê dahatî bavîn û eve pêş çavê hemiya ez bêjme rêvîng wek birayek em yê li gel te layfê te de eger tu Hêdî hêdî, hêdî hêdî va xebera bihêlî. Çunku bi rastî ne ya baş e xeber gotin û em hez keyn ça te destpêkê gotî min jî diviya ez wekî hev bibime çalakvan bes ez tûşî berevanî bûm, berevanî ez fêrî xebera kirim. Em jî dê te mihawile keyn te ji xebera dîrêxî û tu jî wek me xîtabeka dî bi şêwazeke dî bavî xeber bila bo Ebû Çîçoy û Ebû Reyanî û Berevanî û Azad Berwarî bin ew tabiî wan e. Ev şûra me ne xeber ji xeber şûrê şûrê zeîf e. Ev e xalek. Xala duwê dibêjim Barzanî gelek tekîdî ser hindê kir. Berê Xwedê partî yê têne layfê wî de. Were bera van tehedayê te dikim. Ev çalakvanê merûf, ev zîndanê derk çûne jûr ve. Sê kesa bîne layfê xwe de. Heta sê cara got newêrin bihên ber rêvingî dê xebera bêtê. Rêving xebera nabêne çi kesekî. Ku bihête layfê te de û çalakvan bît. Ew zîndaniyê Behdîna ew ê derve yê li Ewropa heyî. Bere Xwedê min ev ke rismekê berave kirî. Şêrwan Seîd Simbêlê bi rexme ve. Yê di ser gelê me de heşt neh çalakvan Ebasê hatiye qutan û hatiye eşkencedan di destê parastinê de. Ku tu jî bo min sê siya bîne babo ne heşta. Sê çalakvanê diyar ha bîne. Bes neçe bo min zabitê asayîşê Mêrgesorê bîne ew ê Barzanî hebû te wê şevê devê te hende ve bû ji keyfa de ku nayib zabite zabite yê asayîşê Barzanî li gel te taxivt û dema te dikir û destxweşî li te dikir. Ew nê li te kom bîn nûke. Hego Barzanî gotî herin komentê wî bixînin, herin destxweşiya em ê wî têne nivîsînê kî ne? Herin accountê te de hemû resmê Mesûdî û Mesrûrî li ser ser profîlê wan. Ew ê li te xiribîn. Cihê te li defa ye û layfa ji bîr neke veke a kedê fîtika bi te vedeyîn. Spasê hewa dikim ez ê pênc deqê dîbînim dê me xwarê. Zor spas kak Mekî Qurbaçî. Spas. Em nizanim ev ê ev ê ser xal Mekî de nizanim navê te çi ye xalo tu bi xêr hatî tu hatî û çû. Xewn e çi navê? Xewn bi xêr hatî xewn. Xawen, xawen, xawen tu xêr hatî Osman xawen. Xewn. Ema ma ku hin moyekê dixwazin û bi navê Hera xwe re hedi guhdarî ke li xwe rê guhdar ke. Bele Barzan kî şwe tiştek ma qurban. Eva eva bi gavê em ser vî berevankê na exlaqî tax bîn ewan eva zahîreyeke ha. Yanî meselen ne ku ew şexseke tenê eva zahîreyeke ku hindek rastewxwe ser partî ve ne yanî rastewxwe ser partî ve ne hindek jî jê re ve ser partî ve ne hindek jî muxatiba wan a û teserrifa wan a xizmeta partî de meselen. Yanî bîtin wekî bi mesela min kak mekî amaje pê da wextê em tên ser wî taxvîn ne asayişek, ne parastinek, ne kadrekê partî, ne dersok sorekê partî. Nihayê te bîr tu nabinî kes hicûma berevanî naket bes herin sekenê wextê ew ser me bax bîtin asayiş û parastin û kadir û layengirêt partî hemî pêk ve yêtin hicûmê dikene ser me. Li vê de diyar bît kî kî hedef. Rêvîk Rêvîk Sefîn Kolî wegre bêt bêt beşdar bît. Nahêt wala min a bo firê kirî nahêt heke min a bo firê kirî ji bes ewî nevêt bêt nizam nawelgirît. Peter çîroka wî çîroka wî bi vî rengî ye yanî heyata wî welew siyasî nebû ev kabra bes heko bêjîn heyata wî ya siyasî saqit bû ew divê çîte digel Ebû Reyanî wan a careka dî haşa layfê tirxanê bi rê ve bedin. Ew bi kêr hindê natin bê siyasetê biketin û xelkê rêk bixîtin û xelkê diket. Tu zanî însanê eqil bijîk hezar carê dibişin ez çûm min hû kire hinê min layfê dan nizanim çi kir min layfa filan kesî. Taban ev bes şûdê biçîkan e ha. Ev teserrufê biçîkan e. Yanî xelkekê meselen gagmekî ev 30-40 sala muaris birayê wî şehîd Ji bo çi? Ji bo Kurdistanê mirovekê welatparêz tê carekê di ser xelkî dikete min e birayê min şehîd e ez birayê şehîdî me an min ho kir henê an min ho kir he filan kesî çi nekiriye ez eve me ez eve me dê du kelîme axivît min ho kir henê ka bira berevanê na exlaqî dê du kelîme axivît min ho kir henê min ho kir henê min ho kir henê tu hatiye butolatê di xwe bihejmirî an tu hatiye îzbat key ku Mekî û Suzan sîxur in vija dê çi biştin dê çît êkê firê ketin feqîra Dengekî çûy ka li ber marketekê sawir kiriye, ka amilê firnekê ye. Heta muhamî jî bît mesela muhamiyê te jî bît tu biçî bijî wala ev muhamiye casûs e ka zehmet nebît bombe dike kengê va belge tu şefeyî vî tiştî bijî. Tu here îzbata tê dixwe bo mehkemê bibe. Bila belgekê mehkemê bîne ku qirareka qet'î ya mehkemê derket bît got bît filan mitercim keça filan kesî bi tometa sîxuriyê ji bo dezgahekê xaricî hate meselen zîndankirin an hate fesilkirin an hate xuramekirin Ser qeziya filan kesî. Bija wekî tu çi bijî wala min tercumê a axiftineka min tercum meselen sora yanî eve nabîte delîl tu çi bijî wala du axiftinên te hatîne guherîn. Min tercum sora gelek cara vê gavê meselen bo nimûne menteqa Rêkan ya an menteqa Zaxo ya hindek axiftinên me ferq in. Meselen em bijîn pên Zaxoyî dibijin pehîn. Renge vê gavê meselen êkî gelek têkelî digel Zaxo ya nebîtin meselen biştê pehîn ew dî biştê pehîn çi ye? Yanî tê negehît mesela sekê em her du badînî ne û 50 kîlometre navbeyna me û êko tu da. Bica meselen tu soranî bes tu here tu carê biselmîne biryareka mehkemê bîne ku te Suzan hat bîte sizadan tometa sîxuriyê. Wara belgekê mehkemê bîne ku me kî sîxur e. Mica tu seke galta cariya wî. Ê wê şevê tê tin ê te got me kî sîxur e û te dinya xirab kir û te toz bi serê xwe dat kir û wekî wan pîrejinê li behiya serê xwe dibe çirin û te serê xwe dibe çirî û haware têkeliya me kî neken û me kî sîxur e û Suzan sîxur e û Dê mala we xirab kin. Ê tu şev û dîhatiye tê de, ê çi bîşt? Ez dê dest xwe dame ser Quranê mekîne sîxur e. Ê feqet em ê tên axiftinê te, me sîn da xwarî em riyê te bi axiftinê te reş keyn. Direwê te bi axiftinê te diyar keyn. Ne ku em tên tişta ji dev xwe dibêjîn. Manê min got ew saet û nîvê di belav bûn, herin guhê xwe bidenê. Nota sedê 80 sedê me rayê xwe negotine xir axiftinê tûne me îne. Hemî axiftinê tûne me wekî pakêcek ya lê kirî û me ya belav kirî. Ber hindê ev şeve har bû keza bayî hat bo sotin. Serê xwe da da wekî pîrejinê berê ew ê di nav taziya da serê xwe diva çirê û cilkê xwe dirandin û xwe di axê digevzan. Ber hinda mesela hêrişê dikete mala min û dikete mala kak Rêvîngî ya Mekî û ya kak Takur ya van hevala. Nehat bû tiştekî bêjî dê. Hat bû xwe kire film û sînema û heybetî bûbû ku Mekî şêtin melumata ji dergê partî de bînte derê. Şetin malumata cergê PKK da bît derê. Şetin malumata cergê Yeketî da bît derê. Bak Barzan panê carekê telefona min kir gotî malumat bo min ji nav parastinê tên. Yanî şexsê here bilindê nav parastinê bo min tên. Pa pa payet wî çawa diçin ji nav parastina partî ya Weysiyê kurê Mesûdî. Çawa Ê ji belê dest Mesûdî diçin. bo bo tên Bila bo te carekê tu agedar kiribî ser babetekî. Bira malumatê wî malumatê wî ew bûn yê tu dikete. Zanî cemaet sekinê eve astê qeşmeriya vî zanî gêtê ez ê bo hekatekê bijim heke kak Rêvîn ruxsetê bidin. Kerem ke. Berî çendekê zanî çi bû Rêvîngî diketin. Rêvîng grûpekê hatî didê te tîror kin. Tu zeke astê bê exlaqiya wî. Rêvîngî jî gotê tu çawa zanî got belê belê ez ê nûke bo te wênê wana firêkem. Yê lînkekê bo Rêvîngî firêket layfê Bobê Dirikî bû Rêvîng a ne tiştê peycekî Bobê Dirikî bû layf bû çi bû. Bobê Dirikî bû ha. Bobê Dirikî ser axa feqîrî tiştekî wisa ji me Bobê Dirikî ew dît kir. Yê çû cemaet yê çû çi kirî? Layfekî Bobê Dirikî firêkirî wextê Bobê Dirikî jê bijim ew îdane dikir ew wextê nêrweya ew qotan tiştekî wisa bû ew tasîrê ew nêrweya danabûne ser axtin Bobê Dirikî û yê bo Rêvîngî firê diketê dibişe Rêvîngî wila ev ê tatîn dê tekujin. Ê ev e ew in ev ê nêrweyê berre bûn. Ev ew in ê nêrweyê belê belê ev ê hatîn ev e malumatê bûn. Bica kok rêvingî telefona min kir dest pê kê. Gotî berevanê dibişte min ev e hindekê hatîn dê min dê te kujin dê te tîror kin û ez ê bi te resmê wana jînim û navê wana hemiya jî dînim. Îna min kire kenî bi xwedê ev e rêvingê sax e min gotê kok rêvingî çi ye. Min gotê heke berevan li wî astî bîtin. Pîlanek ji layê Mesrûrî ve hat bîte danan û bota resmê kujeka bînîtin û navê kujeka bînîtin bi xwedê an Weysî an Mesrûrê bûye sîxurê berevanî. Çunka ve barekê gelekî giran e. Min got ka xwe bigire ka dê bite çi filiket. Wala çû bo çi kir çû bo tasîrê ewa nêrweya tasîrê wan kurê nêrweye çi ye ev sofîye çi ye tasîr bo revîngî fire kir mala revîng eve dên te kujin. Em seke galta cariya wî. Tu seke galta cariya seke qaşmerî tu ew dê tu. Yanî tirana bi hestê hevalê xwe diketin û bê exlaqî û va tişta diketin û ew diketin û ama te revîngî ka diya wî jê be. Ev e eqiliyet a ev e bu eqiliyeta berevanî. Wê berindê ev ev şeve sersan bûbû ku melumat ji nav partî de û nav PKK de bû hindek biradera tên û birader şiyayne meselen hindek mirova qenaet ken ku gendeliyet mala Mesûdî ji nav mala Mesûdî derê bixin bû sosyal medyayê bû kak mekî firikin. Şulayî ev e nebû bira ev e da çîtin meselen kod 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 da çît gelekî avîtin ev ê hewsa kiça vî wir ve çû xişka vî hov ve hat bavê vî hov ve çû ev e çû dev vî ev e çû dev vî biçîkî. Dî bû pêr bû kak mekî telefona biraderekê me kirî telefona çalakvanekê kirî. Ala esas waz'ê xwe bû gotî poyê rezîl bû dî gavê çît wasta digirîtin û êk bêt xwe bideta perrê wî ew dî biketin. Ala esas da bîştê sekinê hindekê digir heta vê gavê yek hevalê me yek hevalê me ku evê kar û xebatey hîn bînin xwe milê xwe dete milê wî. Hîn bînin ev e Bêrîvan e, ev e Kak Takûr e, ev e Hecî Kovan e, ev e Ebas Birîfkî ye, ev e Şêrwan Seîd Simbêl e, ev e Arî Helgurd e. Eva biradera xireka milê xwe daye milê mekî. Me xireka. Me xireka çiko ewê belkî kiribû hedef, ewilê hatî hicûma kiriye ser mekî. Ev e me mecmueyekê mirova nêzîkî deh mirova. Xir cewir nayê tu qurbanî der. Yê hatî milê xwe da milê mekî û dîfaa li kak mekî dikin. Çiko ev e em wacibekê exlaqî li ser xwe dibînin. Kak Barzan ya ji xwe re xweştir ewilî ez bûm ha ewil postê wî Gencên Azadîxwaz de berê du heftiya ez sîxur im û min xiyaneta kirî û min a firotî. Hîn hemî biraderê wî bûn qedrê hewa digirt çiqa hewa hemiya pêk ve helwêst wergirt dijî wî hewa taban berî gewe gote wî rawestî rawestî te rastiya lay vekir gel hejarî ev biradere hatin xwe dal gel rastiyê vêca hîn hemî bûne hemî tişt defî û vêca hicûm kire hemiya ê baş e heta dihê tu biraderê Rêvîngî bûyî yê yê Barzanî bûyî yê Alî bûyî yê Ebasî bûyî yê Hecî Kobanî bûyî çawa şevek û rojek re te ve hemî pîç kirin û reş kirin ku piştgiriya te nekir dijî bo çûnê te rawestiyan. Evrûke ev şeve ew Sermed yoş min ve selefî ye ew kobra. Min got Xwedayê dibiştê tu bi Xwedê mamosta ew balgiyê te got Xwedayê êkî ji wana behsî girtiyekê ew dîtiye te nevêt Badînan ê girtiyekê çê ku tu zehmet nebî tu wî balgiyê nîşa bide ku mehkemê got wî mekî casûs e. Sozan casûs e tu neçe ne reve ji vî Lê belgêt mehkema xwe yê virê kirîbûyî. Belgêt mehkema wî girêdayîne li gel wî û wan ew ê Wekî biraderekî gotî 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 mejiyê min peqand gotî dibiştin ez dê gote îzbat ke mekî sîxur e Sozan sîxur e got min jî gotê dê Allah ya Allah ka çi ye. Mecmueyekî kaxez got bo min firê kirin. Min tercüme kirin yanî tu şêv gov meselen xwe Holandî jî bîtîn ew zan meselen zorba biradara zanim bi govê xelk beşekê zorê xelkî zan meselen dê Googlê da lê tê tu tercüme bîta Soran yan Erebî bîka tu çi ziman zanê ke zimanê Holandî be nezanî we çi meselen Belcîkî dê bû te tercüme bîtin. Got xwedê wekî te got şeş heft wereqe ne behsî wî diketin got ev e LSS yê cewaba min afirê kirî ku ez bime şahid meselen Sozan sêxur e û Mekî sêxur ew diye şeş heft kaxezeke di bo min firê kirîn got ey sehtiyemê Yê çi dibêjî tê? Yê dibêjî tê ev e û ew behsî ew ê nêrwe yê navê wan tên lê ketin û filan teqat'ê û dizanim çi û filan tiştî û dîro nêzîk ne mekî di navê mekî tê de ku mekî bi tawanbar hat bête hesabkirin ne biryara destgîrkirina Sozanê ne tiştekî wisa tê de. Got min jî got ê para van ez ê çawa ên bûm bi te bime şahid birayê ezîz. Got belê belê be. Got babo ez ê çawa bûm te ên bime şahid. Yê bi xwedê ne navê mekî tê de ye, ne navê Sozanê tê de ye û ne hema heta biryara desteserkirina Sozanê an meselen kîtabeka mehkemê qirareka mehkemê derket bî Sozan hat bitewdîkirin ku bijî Sozan casûs e çiku tu yê dibijî casûs e bira. Tu yê dibijî Sozan casûs e û ev e delîl li dest min ku Sozan casûs e. Min gotê bira qusira min efû ke ez nayê metlefî de bi xwedê heke tu bijî îla dê jî bi Quran ez mê metlefî de bimê bira çi peywendî bi mekî ve nayne çi peywendî bi Sozanê ve nîne Ev e şerê wî û nêrwe ya û kurd û kirmanc ev e. Got wextê zanî ku ez ê vî tiştî bijim. Got got dê baş e bira pa tu çi ji va şola nizanî hema. Pa tu çi ji va şola nizanî. Sekî yanî dersa da ron bû dê got dê baş e bira Barzanî mecalekî deye kekê Hesen ev e feqîrî du ca hatu çû belkî min cihê tu yî feqîrî hind xweş neman wextê wî nexwazî du ca hatu çû. Wek Hesen tu gelek xêr hatî ser çav bira. Silav û rêz, zor spas kak Rêvîn, silav û rêz bo hemî hevala hemî berêzan. Memnûn. Rastî memnûn. Rastî kak Rêvîn ew wênê te li ser ez çend çavê min vê dikevît ez bir birmijim yani kenya min yani bi xweşî têtin. Yani gelek ew ê dî lê derdikevin. Her gava carekê berxwedamê tiştekê dî tête. Dîsan bibore bar bike. Kak Hesen. Çi nîne? Ne kak Hesen bi şevê ez zanim agahdar im kak Hesen bi şevê kar diket bica hindek cara sutfe kar bû têtin yanî hindek cara betal hindek cara sutfe jî bû têtin bica ew mecbûr e dengê xwe ragirîtin berindê. Bica meqseda me mewzu bi vî vî rengî ye yanî ev e heqîqeta wî ye û em dê hingî jî ji te ve bîn het Tu tu xwe dadqutî dadqutî çiku hindî heko kak mekî gotî hindî tu baxvî pitir di riyê te diyar bîtin. Aynen kak mekî tarzê Mesûd Barzanî. Sekê hindî Mesûd neaxivîtin. Yanî hapçekî xelk heke bijin hindeka dê meyl bû hebîte bes hema axift her mando kire fişexane û tembelxane û xwe dikete film û sînema. Sekê her careka Mesûd Barzanî çûye muqabilekê bûye pêtreng devê xelkî de. Yê bûye film û sînema. Eger maweyekî berze bî naxivîn rengê biçekî xelî bişe wela Mesûdê çê bû û hizrekî bû bike nodikî. Bes hema hat muqabile kir axift mişkîle bi xelkê xulqandin û xwe kire mizê sosyal medya de. Cavê gavê jî berevanî bûye mizê sosyal medyayê va roja. Ser çawa kak Samî. Spas. Rastî ez hemû gotineka min heye heger hûn ji kerema xwe. Bi rastî jî ev însanên hûn her tikê behs dikin bi xwedê hindê naînin hûn wextê xwe dikujin. Hûn însanên hêja ne, hûn çalakvan in, hûn karekê dî benda we ye bikin. Rojav ev milete Vê malbatê perçiqand, her tişt bêrûmet kir. Yanî bi rastî jî ev çalakvane rojek berî ya dî xwe kartir bikin, karê xwe mestir lêkin. Ev însanê di hosa bereday hind nekine rojava xwe bi xwedê hindê nayînin. Edî rûyê wan reş bû ge ew dît we dît ew çi rê reş in. Yanî ev însanê hûn behsê wî dikin hindê nayînin. Xwe xwe aşkira kir. Zanî çawa ne wî çi kir hêrişî kekê Mekî kir temam em mafê dînê yê Barzanî bikin. Bi Xwedê însanê bêhurmetî ya nêzîkî şehîda bibin. Bi Xwedê ew însanek hîç prensîpekî exlaqî li def wî nîne. Bi Xwedê ew wê vê gavê wê malbatê ji wî hikmî biguhorit ew her li def min zerbî sifirê dibin. Ha ew, ew navê ez navê wî nabêjim bila devê min û vî raneyet ne ew kekî got hevalê me kî gotineke gelekî xweş dibêje dibêje ew ê li Berlînê hema naxwazim navê wî jî bêjim. Bi rastî ev e hindê naînin ez dibêjim hind nekine. Behs nekin hema bila bi xwe wê rew rewê bikin û kal kîne ew hevalên xwe ew ên parastinê. Muhim rûyê wan a reş bû. Ev ji xwe ew ê ew ê Berlînê ji mêje me zanî. Xwe ji roja ewil me zanî ew çi goçik e. Bes ev ê dî jî baş bî mala Xwedê ava wî ji xwe aşkira kir. Xwedê gotina min ev e bî nizanim. Hûn belkî hûn dijî min ji bin ez nizanim. Bes ez dibêjim va. Dest xoş dane em gel gotina. Zanê qeziya me eva zahîreyeke kak Samî. Mesela ku ferdê berevanî xwe ne ev ew eqiliyeta qirêja dikevîte dava partî. Ev ew eqiliyeta îaza hinek cara rasta û xwe parastin hinek cara jî paleka parastinê bê ku ageh li xwe hebîtin. Divêt ev me jî wisa bo xelkî bête diyarkirin. Divêt ev me jî ew ew saqitê Berlînê ew saqitê Berlînê sekî vê gavê kî hevalê wî ye? Kî hat pêşwazî li kê kir? Pêşwazî li Mihemed Mihsinî kir. Mihemed Mihsin kî ye? Mesûlê Lijna Îxtiyalata li Kemera Amêdiyê. GPS danerê Mîta Tirka. Keyfî reşovey îxsîrî kete destê Mihemed Mihsinî, Mihemed Mihsinî remî kir. Yanî lîv hemî qîyemet exlaqî kabrayekî bi îxsîrî, bêçek, feqîr, tenha bi şelwalekî û pêlavekî kete destê wî bi îxsîrî kuşt. Hate kirê Mihemed Mihsin, hate Berlînê û tasîr digel girt û înan xwarê û dikir. Pişar virê ev e bo mesûlekê mirovê kak Mekî an min an Rêvingî an te evê di nav partî de newêrin bêne Ewropa Silavî me jî bikin ca heta tasîra digel me bigirin û û bijin adiye sosyal medya jî belav ke. Eve vê gavê hevsengerê kak berevanî ne. Kî vî saqitê bê exlaq xulamê Qadir Qeçaxî û xulamê Mihemed Mihsinî qumarxanê vê evê tasîr girtî. Gel Mihemed Mihsinî parê xelkî tînan li qumarê da. Kî vî jî çû borê hişta ew garsomê cara bû digel mesûlê partî. Tasîrê xwe digel Mihemed Mihsinî naxwarê û têkista wî çi bû? Gel hevalê dîrîn û şoreşgir Mihemed Mihsin Amêdî. Du cûr mesûlêt partiyê tê heyn, yê hey diz e û yê hey qatil e. Her du muwasfatê di na exlaqiyet Mihemed Mehsîn de êk diz e jî û du qatil e jî kujek e jî. Micrim e mesûlê lijna îxtiyalata. Tu şinîka bê bîjî wila ev e xebatkar e. Mala mala Elî Şeban Amêdî nê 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 serperişiya vî bêexlaqiyê xir hatine remîkirin qetl û am kirin. Elî Şeban Amêdî bi xêzana wî ve bi kurê ve hatine remîkirin. Sala 92 93. Vî Mihemed Mehsinî serperiştiya wan emeliyata dikir. Bê exlaqê Berlîn, kîviyê saqit, ew Qadir Qeçaxê babê wî qutay û gel Qadir Qeçaxê şerê babê xwe kirî. Çi diket pêşwazî li Mihemed Mehsinî kir. Evene a evene hevalên berevanî. Kurê Şehîd Takurî eve eve çi cara ji dilê her kesekê welatparêzaneyê tekin dewleteke wekî Tirkiya dagîrker ê kî dixwe bidete şehîdkirin dijî dewleta dagîrker bêdem bişe topandiye. Eva exlaqê berevanî. Eva.